Êwallah Newroza we jî pîroz bê. We me heziriya xwe ji bo Newrozê kiriye. Gelekî spas. Melî eva û bi xêr hatin. Me cilê xwe yê Newrozê jî li xwe kirin. Tev de bi xêr hatin. Êvar baş ji we tevara. Û 21ê Adarê ez li hemî gelê arî ez pîroz dikim û her sal îşallah sala were hîn xweştir be û em di azadiyê de bijîn îşallah pêşeroja me vekirî be ya me hemîka û ji bo jina jî serkeftin ji wan re ez dixwazim. Êwallah silav gelekî spas em tev de bi xêr hatin bernamê şev baş ji we hemû kara belkî min gelek ne ji bîr çime wilo bû keça Ke meyzê ne xweşik ji min re ji ber ku ez yorumê xwe xweşik nabînim. Ê walla şev baş, dem baş ji we hemû ka re cejna we hemû ka pîroz dikim. Cejna we yê Newrozê û înşallah hemî bi silamet, bi xêr û xweşî derbas bibe ser hemî gelê me re. Gelekî spas Melî Eva. Erê walla. Her bijî ji we re. Gelekî spas. Ser çavê min hatî merheba şev baş Newroza te jî pîroz bî gelekî spas Melî Eva. Sax bî. Hûn tev de bi xêr hatin. Ez 21ê Adarê ecar dî jî dibêjim ez baş im gelekî spas mala we tev de ava rehme li dê bavê we hûn baş bin ez bi we baştir dibim. Got ez dengê we dikim got ez we dibînim ez hê baştir dibim ez gelekî kêfxweş dibim. Ez dengê we dikim hê bêhtir ez kêfxweş dibim. Gelekî spas. Ez baş im elhemdulillah. Em heya niha baş in, îşallah em tim jî baş bin. Û Xwedê Teala dilê her dayikê jî tim xweş bike îşallah. Ji ber ku dayik tim dinalê, tim dikaze, çi êş û elema heyî behra dayikê ye. Malî ava. İnşallah, inşallah hûn jî baş bin. Ka bigire û ez ê şanî avê xwe kirdim. Ya dijî ka bigire. Tamam, wa çêbû, wa çêbû. Heval ez hinkî di vir de gelkî go Yorum tên ez pir nebînim ji bo wilo ez telefoneke dî deyme be xwe nêzîktir dikim. Spas gelekî spas. Nayîde tu bi xêr hatî. Sax bê, êvar baş. İyi akşamlar canım. Gelekî spas malî ava. İnşallah cilê min li me hate bine bine yanî bi rastî jî cilê me yê kurdî gelekî şêrîn in û bi rastî jî însan di wa de yanî dikeve rengekî dî de. Lê belê me hinkî Wekî ku me xwe hinkî kultura xwe hinkî me xwe jê dûr xistiye. Gelek spas Malî Ava ez gelekî kêfxweş bûm. Ez gelekî kêfxweş bûm. Îşallah, îşallah gol me hatibê. Keyfa me aslında gelkî ji me re ji ve cilê me re tê lê belê gelekî spas malê ava û jî xweşik in. Ez spas dikim ji bona dilê we, ji bona gulê we, ji bo hemû tiştî gelekî spas malê ava. Ê wela Nermîn tu jî bi xêr hatî, sax bî. Ez bêjim min ji we hemû ka re jî got belkî dîsa jî ez bêjim hûn hemû jî bi xêr hatin ser çave hatine bernama me. Hê hevalino belkî êgo nizanin hene êgo tim nûka dimeyzênin hene ê her kes serê kêlîkekî jî gelekî spas pîroz sax bê qîza. Her serê kêlîkekî ji bo wê yekê ez dibêjim. Ez ji bona wê yekê ez dibêjim bernama me xwarinê heye, xwarina dayika min. Ez tim heya karim ez xwarina dayika xwe ez çêdikim. Wekî din yanî tiştê xwarinê zemanê berê ê meselen xeswa, xeswa min jî nepam bû ê ku wê çê dikirin ê ku welatiyê me hemîka yanî tiştê li ber çavan min dîtin heya ji min tê ez ez hemîka ez karibim ez ê çêkim xwarinê me yî berê yanî heta ez karim xwarinê me yî berê ne ez dixwazim ku ez bênime ziman dixwazim ku ev xwarinê me jî bi rastî bimênin ji me re ji bona ku new newindakirin ji bona pêşerojê va ciwanê me. Ji bo nava zarokê me yî emir piçûçik wextekî mezin bibin ji bo na ku zanibin keçam derî jî bigire hinkî sare weke ku. Ji bo na ku zanibin dayikê wa dayikê wa yî berê çawa bûn, xwarinê wa, gelenekê wa, cil û belgê wa, hemî tiştê wa yanî wisa ez dixwazim ku pêşerojê de ev însanê me gava ku em em xelas bûn ê ku pey me re werin ji bona wa yanî em vî tiştî bi rastî ez dixwazim vê bernameyê çê dikim yanî heya Hek pêşiya me vekirî bê ti hinkî wê bê xesare piçikî na. Pêşiya me vekirî bê îşala me berdewam bikin wextê ku ti kelem nekevine pêşiya me de ti stirî nekevine pêşiya me de îşala me berdewam bikin. Ê hêviya me jî Xwedê em ê binêrin heya kengî em çûn çi tişta ji me werê ew em ê kin yanî. Wekî dî daxwazê we çi ji me hebin, pirsa xwarinê bê, pirsa çi bê, hûn karin bikin. Ez tim jî dibêjim, ez ê niha dîsa jî bêjim. Hem wek dayîk, hem wek xwîşk, hem wek mitik, xaltîk yanî hûn çi rengê hûn bixwazin ez bi wî hawî li ber we sekinî me yanî. Em tim başiyê dixwazin. Yanî em tiştekî xerab naxwazin. Tim em başiyê dixwazin. Û hevalno îro em ê hinkî ser va zarokê xwe yî piçûçik wa jî em ê hinkî hûn dixwazin em hinkî ser wa jî biaxivin. Bi rastî Zeman zemanekî gelekî zehmet e li pêşiya me. Yanî çi tişte herî di rojevê de derbas dibe. Em dixwazin ku hinkî em ser va zarokê xwe yê piçûçik em bisekinin. Ê mezin xwe xelas kirine ê piçûçik. Êvar baş Zerde, êvar baş. Tu bi xêr hatî bernameyê. Ser çavê min, silavê min jî li we hene. Gelekî spas. Malî ava. Çawa yî? Îşallah hûn baş in. Newroza te jî pîroz bê. Walla em jî baş in elhemdullah gelekî spas malî ava em jî baş in elhemdullah sax bê rehme li dê bavê we. Em başiya we dixwazin gava ku hûn dikevin bernameyê de bi rastî hem serê min bo bilind dibe hem ez hên kêfxweştir dibim. Înşallah hûn jî kêfxweş bin. Hevala pirsê we hebin tiştekî ku hûn bêjin ez karim bersivê we bidim. Înşallah hûn hemû jî bi silametî ev Newroz ser hemîka ve derbas bûbê. Bi xêr û bi xweşî, bê qeda û bê bela bi ser her kesî ve derbas bûbê înşallah. Ev jî semboleke me ye yanî zemanekî te'darî geleke hatiye kirin, te'darî li we hatiye kirin, zilmî gelekî bûye weke ku dibêjin yanî ez hîn biçûçik bûm di biçûçikaya xwe de tê bîra Mûsa. Ew çê dikirin skêç ser wek skêçê yanî wek çê dikirin tê bîra me ez hîn zarok bûm yanî sê çar saliya xwe ve ev tê bîra min heta roja îro. Berê hinkî zehmetî pir bûn. Wî çaxê jî em li binxetê bûn. Yanî kelem pir hebûn pêşiya me heya ku ew roja Newrozê çêdikirin. Yanî ew temsîliyê ku wisa çêdikirin skêç li ber çavê min bûn yanî. Wek çîrok, çîrok li ser weke ku çêkiribûn. Ez hê hingî pir xemgîn dibûm. Yanî miletekî di bin îziyetê de bû. Ew milet ji wî dehekê ma re digotinê de ji bin zilma wî xwe xelas kirin. Derketin berê sibihê bû ku derketin çiya. Ê walla gelekî spas. Tu jî bi xêr hatî. Cejna te jî pîroz bê. Gelek spas. Rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Wisa yanî ji bin wê zilmê derketin piştî xwe ji wî zalimî xelas kirin derketin agir kirin serê çiya ji Yanî ev eşareta we bû vayê em ew dihekê ma ra digotin yanî vayê me kuşt me xelas kir em ji bin vê zilmê xelas bûn her ro gomîjiyê du xorte li Ê walla ewe jî pîroz bê tu bi xêr hatî tu bi xêr hatî bernamê Kurdolog. Cejna te jî pîroz bê gelek spas. Yanî xweş e tiştekî xweş e wisa ev bû sembola me heya heya heta hetayê. Îşallah her kes ji bin zilmê derkeve. Hêviya me Xwedê derkeve ferhayiyê kesek zilmê nebînê. Em jî vê dixwazin em vê hêviyê dikin. Hûn tev de bi xêr hatin car dî mela wisa carî ava. Hevalê me ê got nû tevlî bibin ez jî weke dayik bernama min ya xwarinê heye. Wisa heftiyê carekî ji bona vê nexweşiyê em tim di hundirû de ne. Em aciz dibin. Ji bona vê yekê me got me her hefteyê carekî bernameyê em ê wisa çêkin li civata hevdu ji bona ku em hinkî bêhna me jî derkeve. Gelekî spas. Ez baş im. Îşallah ku hûn jî baş bin. Sax bê. Doğunun Sesi. Gelekî spas malî ava. Em baş in elhamdulillah. Înşallah hûn jî baş bin. Ji bo wê yekê heftiyê rojekî me got em ê wisa bername çêkin, em ji xwe re dirûnin sohbetê dikin. Yanî êwe piskirê tişt ne wiha bin, çîrok ne wiha bin, em dixwazin ku hûn bêjin. Em ji xwe re wek berê bê em çawa li hevdu dirûniştin malbat û me şevbûyerkê xwe wisa derbas dikirin. Eynî şevbûyerka me jî wisa ye. Yanî em ji xwe re diaxivin. Ilehînî Ser çi hawî bê? Hem ser xwarinê bê, pirsê ser xwarinê werine kirin, pirsê ji ser tiştê zemanê berê ê îro. Ez wisa dixwazim tim zemanê berê yanî tarîxê bav û kala ez bêhtir ez dixwazim em ser wa biaxivin ji ber ku ez diçim dinyakeke dî bi rastî ku ez behsa wa tiştan. Meryem Koça tu gelkî bi xêr hatî. Tu sax bê spas dikim. Malî ava. Silav û hurmet ji bo we jî. Ez jî we maç dikim. Gelekî spas. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Hevalo îşallah çaya we jî li ber we bê. Ez nikarim destê min nagihê we got ez çayê bidime we. Gelekî spas malî ava. Hûn sax bin. Ku hûn baş bin ez jî baş im. Me got her em êm ez ji bo nexweşiyê nederketim Newrozê bi rastî. Hinkî nexweşiyê min pir in ez newêrim ez dixwe ez naxwazim ku ez xwe ji zarokan re bikime derd. Ez neçûm. Min got zê îro çek û belgê xwe cilê cilê xwe yî berê kiras û xeftan em li xwe bikin. Dilê xwe jî em jî dilê xwe xweş dikin wisa bi vî rengî. Gelekî spas malê ava. Kî hevalê ku bibînê yanî ê ku divekin dinêrin gelek malbat dibê em dayê tim li te dinêrin yanî em te guhdar dikin em bi malbatî ez gelekî spasiya hemûka dikim. Ema ez dixwazim yanî wextê ku pirsgirêkê we tune bin dixwazim ku tevlî civata me jî bibin hinkî ew jî pirsina bikin biaxivin tiştna bêjin ji me re. Belkî nefsê way mezin bi emir hebin hîn tiştê gelekî spas zerd e. Gelekî. Newroza te jî pîroz bê Kurdîş Şênel. Newroz pîroz bê tu gelekî bi xêr hatî. Malî ava gelekî spas. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Em başiya we dixwazin. Eylûl tu jî bi xêr hatî. Gelekî spas. Malî ava. Awe jî pîroz be qîzam. Gelekî spas. Afiyet be ji we re. Afiyet be. Walla yanî ez wisa ez bi me jî hevdû dîtibane bê çawa ez dibixwim jî dîtibane ûn dibixwin. Gelekî spas. Malî ava. Walla Ew rojê xweş. Heval Eylûl tu gelekî sax bê. Ez jî te maç dikim, ez te himêz dikim. Tu sax bê. Min car dî got ew jî belkî min got min got bi xêr hatin û min car dî jî bi xêr hatin. Gelekî spas malî ava. Înşallah hûn tev de baş bin. Ez jî we himêz dikim, ez we maç dikim. Gelekî spas. Ez kêfxweş dibim, wellahî ez kêfxweş dibim. Yanî ez ne poşmanim, bi rastî ez tim jî dibêjim. Hûn jî dilê min in. Gelekî spas ji bo dilê we. Melî ava. Ez ne poşman im bi rastî ez gelekî kêfxweş im ku ez malbateke wisa me bi dest xistiye. Yanî Xwedê ez we jî wek nefsê mala xwe yanî ez wisa şîraniya we hijêkirina we ketiye dilê min de. Gelek hevalê me bi rastî dengê we zû denayê yanî mijwara ez tim jî dibêjim va carê dî jî min got mijwara agahî jî şiyand yanî min şîrove jî kir min got çima dengê we nayê. Wisa bersiva min geleka ji wa neda, hineka da hineka neda. Yanî yan nedîtine yan jî ez bi rastî ez hinkî xemgîn dibim ji bo wê yekê. Îşallah baş bin tiştekî wa tune bê. Gelek însanê me yanî me guhdar dikin belkî ew ji xwe neaxivin ya da şîrova nakin. Ez dixwazim heya karibin ber ew jî şîrova bikin, ew jî tevlî civata me bibin. Nana asîstandin dika naxwe ew jî çayê dibixwe. Merhaba Evîna Windayî. Hûn bi xêr hatin. Gelekî spas. Merhaba, îşallah hûn baş bin û çawa ne? Baş im, gelekî spas Malê Ava. Îşallah ku hûn jî baş bin. Ez başiya we dixwazim ku hûn baş bin, ez jî heya niha baş im. Îşallah ku her kes baş bê. Xwedê Teala êşa, derda, kula nedê tu kesî. Hûn jî sax bin qîzam gelekî spas malî ava. Erê walla. Yanî ez jî we himêz dikim gelekî spas gelekî spas malî ava. Mala we tev de ava bê. Wek min gotî belkî gelek ji hevalê me ê ku em nûka yanê nû hevdû nas dikin. Erê walla ev diayê ku em dikin ji me hemûka re derbas bûyî bê înşellah. Hevalno bi rastî jî yanî Ji xwe hûn dibînin yanî hûn dibînin ku bernama min ya xwarinê ye. Ev hevalê me yê ku niha wekî dî niha zindî ku me guhdar dikin heval no ez ji wan re dibêjim. Ê ku nûka me guhdar dike bernama me ya xwarinê ye. Ez xwarinê dayikê çêdikim yanî heya ji min tê ez zemanê bav û kala ez dixwazim ku tim Tiştê we ez bênim ziman, xwarinê we, gelenekê we, çi dikirin berê, çi zehmetî didîtin. Yanî hingî çawa bû îro çawa ye, ser we tişte ez bêhtir dixwazim ku carê em ji xwe re biaxivin. Wekî dî jî Heval Meryem a we jî pîroz bê. Gelekî spas. Malê ava. Cejna we jî pîroz be Newroza we. Westê me çavê we. Em ser wê yekê tim diaxivin û hefteyê carekî jî em civatê em bi hevdû re dikin. Bi rastî jî em aciz dibin di va hundirûwa de hem û yanî bawer bikin ev saleke qîza min û neviyê xwe careke tenê dîtin. Ew jî hatin feqîra heftîkekî me ew nexweş ketin em nexweş ketin û wek ku gotibê baz dan vegeriyan çûne malê. Yanî em malbata bi xwe yanî zarokê xwe bi xwe ev saleke gelek ji wan me nedîtine heya roja îro. Yanî ji ber vê nexweşiyê em newêrin. Ê wallah tu bi xêr hatî kê dît Newroza we jî pîroz bê. Gelekî spas. Ya we jî pîroz bê. Îşallah bi xweşî derbas bûbê ser we ve, ser hemî kesî ve. Îşallah. Bê çawa wî zemanê ew derketin ronahiyê em jî eynî pêşiya me vekirî bê em jî derkevine ronahiyê. Gelekî spas. Malê ava. Belê hevalno. Tişkî ku hûn bixwazin bêjin. Pirsine we ku hebin. Gelekî spas. Malî ava. Nermîn. Tu dawa çi dikî Nermîn? Hevalê te tune ne alîkariyê jî bi te re bikin. A dîlok me ez ê çi dîlokê bêjim? Xwedê yanî xwezî xwezî we karîbane ûn tevlî min bûbane. Gelekî spas Melî Eva Meryem. Sax bê spas. Xwedê emrê we dirêj kê. Silavê min malbata xwe hemûka bike. Wala tiştekî ku ez niha bêjim pêşerojê de Nermîn ya de jî ez aniha nikarim tiştî me ka ez ê çi bêjim wala tiştek nayê bîra min. Hevalê me ku me bibînin wê bê belkî ew reklama xwe ji bona muzîkê dide. Ti hêlê ku hevalê me hunermend me ceza bikin. Erê. Walla wê me ceza kin. Gelekî spas. E walla ku em vegeriha bane ciwan û ku ew hişê me jî wek berê me bana yanî me ew ne zehmet bû ew ne tiştek bû. Ema emr derbas bû. Pir keyfa min gelkî ji dengbêjiyê re tê. Dengbêjî pir xweş e. Ego karîbane ku ûn tevlî bûbane belkî êgo dengbêjî jî zanê pir hebûn. Wayê ji me re tiştin gotibane. Walla erê rast e. Ji bo ne 21 Adarê. Li kes binêrim heta piçikî wilo di arayê de bere herî tiştin werine bîra min ez ê bêjim. Tiştin werine bîra min ez ê bêjim. Bi xwedê me hinekî zanîbû lê me me ji bîr kirine ya. Wallah min ji bîr kirine. Hela serê me niha ji binî jî tevlî hevdu bûya. Qet nema em tiştekî fehm dikin. Ji derd, qehir, kul. Erê. Heke were bîra min ez ê di nav de tiştina bêjim. Heke tiştin werine bîra min ji ber ku ev tiştê wilo jî anî bi dest xwe re yanî çêdibin. Belê heval no dengê we nayê. Wekî ku heval tê de namînin dikevin û derdikevin. Pirsine wiha bin tiştine wê ku hûn bikin hûn karibin Belkî niha hûn betilîne jî bi rastî gelek ji we. Gelek ji we ê ku piskirêkê we hebin nikarin yextiyar û ew nederketin lê belê ê ciwan hemî jî derketin. Belkî hûn betilî bûn jî lê dîsa sebra min nehat min got em hinkî ji xwe re biaxivin em em di hundirû de ne em bi rastî aciz dibin. Ji bo ne tevlîbûna we jî ez gelkî spas dikim. Mala we dîsa ava. Wextê ku hûn betilî jî bin yanî ew ji xwe piskirêk tune ye. Elê heval Meryem. Heval Meryem hûn ê we nehiştin ku bikin. Di kêlika dî xwarin avêtibûyê de min berî ku dest bernameyê bikim milê meyzand, milê nêrî. Destê te sax be. Wellahî ez çi bêjim hevalno em pêşerojê de hek em karibin ji xwe re bernamena wisa xweşik yanî em hazirliqlî yanî wisa divê em haziriya xwe berê bikin. Hinkî û bername xwe em hinkî xweşik çêkin înşellah pêşerojê em ê tiştine wilo kin. Lê ka em binêrin piçkî di telefonê de hinkî zehmet e yanî wextê ku bilgîseyar hebe bilgîseyarê de hinekî rehettir bernameyek karê çêbike û bername jî bêhtir piçkî di youtubê de weke ku bernameyê zindî mere çêbike bi hevdû re yanî ne yek tenê yek karê çêbike. Wextê mere bi hevdû re biaxivê tiştna çêbike piçkî di youtubê de hinkî zehmet tê. Ka em binêrin pêşerojê yanî hek em karibin tiştna bikin di di Instagramê de Instagramê de em bavêjina Youtubê ya de jî nexwe di Youtubê de hinkî zehmet ew bername çênabin nexwe gelek însanê me Hene ew jî ê hunermend in, ê şanoger in. Wisa em karin bi hevdu re carna bernamena çê bikin. Yanî ku em keyfa hevdu bênin ji bo ku keyfa me were hinkî bêhna me derkeve. Nexwe bilgîseyar hebane me yê bi wî rengî kiribane. Vêce bilgîseyar nîne hinkî bi telefona jî zehmet e. Yanî niha em va xwarinê xwe hemî ke em bi telefona çê dikin. Belê heval no ê ku nû hatibe dîsa ez ji wan re dibêjim hûn bi xêr hatin. Û dîsa ez Newroza hemûka pîroz dikim. Înşallah bi xêr û bi silametî ser her kesî ve derbas bûbê, bê qeda û bê bela. Ji hemî kesî re derbas bûn bê. Hevalê me yê ku nûka tevlî me bibin ê ku nû me dibînê ji ber ku bername zindî ye meselen gelek dimeyzênin nizanin çi ye. Bernama me ya xwarinê ye em heftiyê rojekî jî em zindî çêdikin. Wisa em ji hevdu re diaxivin sohbetê dikin. Bi rastî jî Yanî ez ji bo bernama xwe qet ne poşman im. Malbateke wisa me bi dest xwe xistiye. Bi rastî îro li hemî cihî malbata min heye. Ez gelkî gelkî kêfxweş im û mala wisa carî ev e ku malbateke wilo ez bûne ê min. Serçave. Gelekî spas. Mela we ava hûn sax bin. Xwedê hevalno ez çi bêjim yanî Ez bi hêvîkeke gelkî mezin bûm bi rastî. Yanî min digot ev bernameyê me wê gelkî xurt bin. Wisa nizanim yanî çima wisa dibe. Ez nizanim wekî ku em ji zimanê xwe hes nakin. Wilo xuya dike yanî. Erê. Tu neçûyî derke. Tu neçûyî deverekî. Wekî ku em ji zimanê xwe ditirsihin yanî em bi xwe ji zimanê xwe ditirsihin em dibê ka eceba em bernameyê xwe jî binêrin ka bê wê çawa bibe yanî em ji seha xwe tirsiyane bi rastî. Wisa xuya dike yanî nexwe yanî bernameke ku bi zimanê me re were çêkirin gerek me re gelkî kêfxweş bê. Yanî yan telefona min tune bû wî çaxî ez nediketim ti dera de beriya niha yanî beriya ku ez dest bi vê bernama xwe yî xwarinê ez bikim telefona min tune bû ez nediketim ez serê min rehet bû. Piştî ku ev telefon kirî min min nêrî yanî ez dibêjim ku wisa min dîtibane ev bername min ê tim Ez ê gelekî kêfxweş bûbana. Yanî Xwedê ya bi xêr bike. Belê. Rast e. Belê. Gelekî spas malî ava. Em û em li malê rûniştîne carna yanî gava ku em behsa niha kêlika dî ser şîvê bi xwe de jî me digot tiştê ku berê piçûçikayî Me derbas kiribûn ê zemanê berê yanî tiştê zemanê berê. Me behs dikir wisa weke ku Xwedê yanî me re nû didê dinyayê bi rastî. Belê hevalno. Em Îşallah hûn evê bûne abonê hevdû hûn bi hevdû ji hevdû re kêfxweş in. Erîkariya hevdû hûn dikin. Belê hevalno. Ka hûn vê cî ji min re tişt nabêjin. Ka hûn çi dixwazin daxwaziya we çi ye? Xeyrî strana. Xeyr strana. Dawa strana li min nekin tişt nedî ji min bixwazin. Heval Pîroz me te şîrove kir ema em şîrova te hê nedîtiye ka berewerê ez pêşî tê wir pişt re tê vê derê. Nizanim ne piskirêk telefona min de ye û nizanim çima. Heval Pîroz te pirsek kir ema. Nehate vê derê min nedît bersiva te. Pirsa te. Dixwaze dîse bike. Nizanim ew çi bû walla. Nizanim ne çavê min xirab bûne bi rastî û ev gozlik ev du sal e min neguhertiye. Çê dibe jî goz ji gozlikê be. Gozlika min jî ha. Walla nizanim. Çi E Belê belê min dirût. Min kirasê xwe li Nisêbînê dirûtibû walla. Erê. Ê walla gelekî spas malî ava. Em li Nisêbînê dirûtibû. Niza çima nayê mesaj nayê telefona me? Erê. Vêya destê min de zû naderkeve. Bêhtir li wê derê derdikeve. Li wir jî çê dibe. Zû li cem min naderkeve rast e walla. Li vir bêhtir derdikeve. Ez gelekî nêzîkî xwe jî bikim çavê min tê şihê. Hinkî dûr e. Erê. Heval Beyan Aktaş dibêje te dibê li cem dayê telefona destê wê de zû yorum naderkeve ji bona wilo dereng dixwênê rast e. Ez li vir dibînim li wir jî hinkî erê. Rast e wala. Aynen wilo ye. Wek heval Beyan Axtaş gotî zû nayê. Erê dereng tê rast e. Heya ku ez dibînim dereng tê. Ev jî ez di vê de jî bêhtir Erê. Di vê de jî ez bêhtir dibînim ji ber ku ev gelkî nêzîkî min e, li ber min e. Ez wê bêhtir dibînim. Di vir de piçikî ez baş nabînim û gava ku ez Erê. Rast e. Gelekî spas dikim. Bi min re bibine alîkar wala. Wextê ku ez nebînim jî hûn ji min re bêjin. Destîne Çetîn, Maşallah dayê kirasê te gelek xweş e. Li te hatiye. Gelekî spas. Destîn Çetîn. Gelekî spas Melî Eva. A. Te bi xêr hatî. Mela te secarî ava. Fehm nekir Nermîn te çi got? Xwedê îşê we jî piçikî zehmet e. Heta hûn wê wê nivîsê dikin gelekî zehmet tê. He. Guhan he hevalê Husên derketiba ne min ê biya wî kiribana. Hevalê Husên derketiba ne. Rast e bi Xwedê. Hevalê Husên derketiba ne min ê biya wî kiribana walla. Yaw ez nizanim bê henek jî ev çend car e ez jê re bi Xwedê ez îşallah bi silametî bin îşallah ti pirsgirêkê wan nebe ez daîmen dua jî ji wan re dikim wallah. Ema ez gelek şîrove jî min kirin bersiva min neda yanî nedîtiye bersiv nedîtiye miheqeq. Erê bi Xwedê wilo xuya dike hûn min dixine xefkê de yanî a. Na na Nermîn bi Xwedê go Yanî çilo bêjim bi Xwedê nizanim yanî hinkî min ji bîr kirine ha. Wela min ji bîr kirine. Ya Rabbî yani. Na na walla ez gelkî nizanim. Hene ez bi xwe ji we re dibêjim ma ez bi xwe ji we re dibêjim. Ez bi xwe ji we re dibêjim yanî ez dibêjim ez bê min zanîbû yanî niha ew qasetê wa yê pêşî ê berê digot bant. Berê digot bant. Ehlê Rojava jî digot bekere. Û ême jî li piştî ku em hatine ser xetê we digot bant û piştre got çi? Digot bant erê na ne digot bant. Çi dî ya dî çi bû? Yanî berê ew bûn erê. Gulem ez mêrdî ez bi eslê xwe ji Kerboran im. Yanî bi eslê xwe bavê min ew li wir çêbûne. Lê belê di canîtiya xwe yanî di ciwaniya xwe de bavê min û dayika min çûn Binxetê. Binxet gerek tu fam bikî ku dere yanî Rojava berê Binxet me digot. Qamişlo nêzîkî Qamişlo wisa weke ku em bê ji Nisêbînê heya Cizîrê. Ew li wir dibêjin aliyê Cizîrê. Êwa jî eynî wisa li ber xetê nêzîkî xetê bû vê jî digotin Binxet. Ez li wir çêbûm. Ez li gundê Ciwan Hacî ez çêbûme Tirvespiyê. Re heta 15 saliya xwe ez li wê derê bûm. Min li wir heft sala mekteb jî xwend. Piştî wê re ji ber ku malbat hemî li Kerboran bûn, apekîm wefat kir. Ji bo wê yekê li zora we hat ku em li vir ûn li wir em hevdu nabînin. Ji ber ku wî çaxê çûn û hatin pir zehmet bû. Hidûd ew mayîn û ew hebûn. Keskî nikarîbû. Ê ku dihat jî bi qaçaxî berê dihat. Ne wek niha pasaporta bû. Û em wisa derbas bûn, em li Nisêbînê bûn. 24 pênc sal em li Nisêbînê man, ev pênc salê me jî em li Tersûsê, Tarsûsê dimênin niha. Em niha nevegeriyane Nisêbînê. Em li vir in niha nizanim yanî em ê li vir mênin em ê çine dever nedî em ê herin vegerin nizanim yanî ew jiyana me niha nexuya ye. Em niha li vir in Tersûsê ne. Gelekî spas malê ava. Jiyana min pir dûvdirêj e. Newlo. Erê. Xwedê xeberdana min jî yanî ez hinkî bêhtir di nav malbata me li Haco wa de ez em di wir de em nav wa de em mezin bûn yanî em der û dorê wa bûn. Hinkî wisa axaftina me wisa çêbû yanî Gelekî spas Melê ev e. Xwedê emrê dirêj înşallah bidê we jî. Heta ez karim jî yanî ez gotinê xwe naxwazim xerab bikim ne li wir jî em li wir jî bûn tim ne dayik û bavê min ne yanî malbatê me ji xwînê. Tim me gotinê erebî wî çaxê li wir jî me ji binî nedixistiyê de. Em derbasî vir jî bûn heya em karin em gotinê xwe bi xera nakin yanî em tiştê li gorî xwe ku em elimî ne wisa xeber didin. Ez hinkî ji wa Sîpanê Milî tu bi xêr hatî. Sîpanê Milî Ê wella a we jî pîroz bê, Newroza we jî pîroz bê gelekî spas malî ava. Gelekî sax bin, spas. Serçava hatin, çawa ne îşallah hûn baş bin. Bavê min û apê min em em tev de em tev de bûn wisa em mezin bûn yanî em her du malbat tev li zarokê xwe jî. Qet me heya em karin me wekî dî gotinê başqa nexistine nav xeberê xwe de, nav xeberdana me xwe de yanî. Belê. Erê. Ez Belê belê. Hmm. Min jî ûn li bernamê hevdû min ûn min ûn nas kirin. Min meyzand li wan min got bisek ez binêrim. Ez binêrim min meyzand got ûn endamê hevdû ne. Min jî rabû ji we re ji xwe min xwest min got ez dixwazim got ez jî bi we re bibime endam. Wisa min bûn hev endamê hev yanî. Ha gelekî spas. Heval Selîme tu bi xêr hatî. Cejna te pîroz bê. Gelekî spas Melî Ava. Erê. Wela ji xwe ez zanim ku hûn endam in ji bo wilo ez îşev dey nakim ez nabe bibine endamê hevdu. Ez li şîrovê we hemîka guhdar dikim wextê ku ez dikevim qenala de yanî rûpela de ez şîrove li şîrova jî ez dinêrim. Ez zanim ku hûn hevalê hevdu ne ji bo wê yekê ez ji we re nabêjim bibine endamê hevdu. Erê. Ha. Evel Selîme min serî de tu nedîtî walla. Yanî ez dibêjim min tu nedîtî nizanim. Tu ber çavê min neketî. Belkî jî. Evelo sibra min nayê walla. Ez çayê dibixwim. Ser çava. Erê ne min firq kir. Ha. Ne wilo, na min nizanîbû tu li Almanyayê ama min ferq kir ku tu Qers tu ji Qersê. Ha. Min fehm kir ku tu ji Qersê yî wextê ku min li bername te nûka meyzand ez pêşî piçkî guhdar dikim ez dinêrim ka însan çawa ne ez nûka ji wa re daxwazê dişiyênim ez dibêm ez dixwazim em bibin ha. Yanî ji bo yî qenalê xwe jî em xurt bikin ez wisa dikim yanî. Yek gul navê min e ha navê min Gulhat e. Bername te jî navê min e. Yek gul hat. Ez jî qîza bavê xwe ya bavê xwe û dayika xwe ya pêşî bûm. Belkî. Erê belê ez ez zanim ez zanim. Destîne Çetîn. Belê belê. Sax bê. Gelekî spas. Ê ez ez jî lê wilo digerim. Ha. Haa. Belê. Erê navê te li dinê bê îşallah. Dê ê min jî ew e. Navê min jî ew e. Ez qîza zaroka malê ya yekem yekem bûm. Wisa ez ne şaş bim ewk jî hebû yanî Em di vir de ew kinak em nikarin dirêj bikin hinkî yanî pirsgirêkek jî hebû bi wê manê bavê min û dayika min navê min xistine Gulhat. Ez ya yekem jî bûm. Yanî wisa danîn hê wî wê tarîxê. Belê. Belê. Belê ez zanim erê. Ha a te rast e yek gul Yek gul êm vece gul hat. Yek gul hat. Yek gul hat. A min gul hate vece. Belê navê te li dinê bê îşallah. Xweş e. Spas. Gelekî spas. Malî ava. Wela heftiya dî hevalê me gelek bûn ê ku bernameyê wan hebûn. Halla li ku derê heval Yekgul? Li ku derê çêbû deprem? Li Almanya? Yan Qars? Allah Allah! Li wa dera jî çê dibê ne? Hmm. Derbasbûyî bê îşallah. Walla nizanim me nedîtiye ji binî behsa Almanya kirin û depremê yanî. Hmm. Me nedîtiye behs kirin. Erê walla derbasbûyî bê îşallah. Îşallah îşallah. Ew Nermîn Gultekîn dibêje geçmiş olsun. Ji te re dibêje. Îşallah tiştek nebê. Carine dî çêbûbû min nedîtiye yanî heya niha min nedî kesekî behsa depremê Elmanya min nedît kirine yanî. İnşallah tiştek nebê. Wa. Hmm. E rasta. Derbas bî inşallah. Ê wallah îşê Xwedê ye yanî mere nizanê yanî deprem, firtine em dibêjin berq çi dibêjin ê wekî dî? Na. Ta erê yanî ew tiştê wilo zêde bûne yanî bi rastî jî firtina, lehî, tofan, şepe carê me digot yanî ev tiştê halo pir pir zêde bûne. Erê ew birq ew ne ne vêce wekî dî tiştkî dî dibêjin em çi dibêjin erê ew ew e yanî ev ew tosonomiyê çi dibêjinê di tirkî tosonomî dibêjin weke tu bê firtine yanî firtina û berq ewa dî çi ye tiştkî dî ewa golo wisa wek agir ji bin erdê derdikevê dirabê. Erê, hêlan, yanî ev tişt hemî zêde bûne. Zaten bîlim ademî jî yanî zan ê ku ji dinyayê fehm dikin tev ji ew kê we ew hemî dibêjin dibê pêşerojê wê zaten zêde bin. Ew berf merf dibê ku bihelihê wî çaxî bajarê hemikê di bin avê de mênin wê nizanim çi bê û em nikarin bikevine wa tişta de. Ji xwe berê vayî pirsgirêkê me berê pir in. Erê. Aynen. Va em em berê hemû tiştî dibînin. Walla. Xwedê Teala her kesî muhafaza bike înşallah em hemî tev de. Me ji qeda û bela dûr bixê, me ji derbê zalima dûr bixê, ne berê me bidê kesek zalim, ne berê zalima bidê me. Û Xwedê Teala heqê mezlûma tim ji zalima re nehêlê înşallah. Yanî Jiyan zaten ji xwe gelekî pir bûye, jiyan gelekî zehmet bûye. Êş, elem. Ê wela gelekî spas Jîlan. Pêjna te nayê, tu xuya nake zû da. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Cejna te pîroz be. Amîn. Erê aynen wilo walla. Ya Rabbî Nermîn. Gelekî spas, gelekî spas ji bo te jî. Malî ava tu sax bê. Ka heval Meryem Memo ne li wir e bir stranekî bêjê bi Xwedê va serê min bir. Ya erê walla erê bi Xwedê. Ez çi bêjim dayê Newroz cejna te pî ê walla gelekî spas a te jî pîroz bê malî ava Jîlan. Tu xuya nake, tu zû de ne yoruma dikê, tu ne tiştkî dikê, nizanim. Ez dibînim tu çê qenalê dî ama tu nayê ya min. Ez yorumê te di gelek ciha de dibînim û tu nayê ya min. Walla heval no ji xwe ez tiştkî bêjim. Heval Meryem, heval Jîlan, Ev ê dî ev her sê çar sayfê me yî dî jî ew ê ku heftiya dî min gotî bibine abonê hevdû bibine ew. Ji hemû gara min ewqa şîretê wa kirin û min zelatek avêtiyê de ti kesî ji wa şîrove di wê zelata min de nekir. Min got wey ev ez vê qa galgalê dikin hemû bi avê de diçê bi Xwedê. Lê çend hevala kir lê ne heval Meryem, Jîlan ne ti, ne ew ê dî û her sê çar sayfê me yê dî, ne yanî çend hebê wilo hemiya jî nekirin min got ez vê qe galgalê dikim hemû bi avê de çi. Na te kir heval erê ez zanim te doxinin sesî te kir tu jî weke min hemen got bil Agahî ji te re tê hemen tu dinivîsî. Ê min jî zû lo me. Niha agahî ji ber ku ez bûma abonê hemûa jî. Hûn pêl zîlê kiriye yanî kî kîjan xwarinê tavêje eynî saniyê ji min re tê û serê kêlîkê jî ez dirajime telefona xwe karê min jî hebe ez dirabim dirajime telefona xwe ez dibêm ez binêrim tiştine ferz hene tune ne yanî. Comment tu çi dikî heval Jîlan? Eger ez bibînim ez ê bo te komantara bikim. He komantar ew çi bû? Ez na walla ma dayê. Bibûre. Ha. Ha yanî te şîrove bike. E nizanim ê ê heval Jîlan got te pêl zîlê kiribane wê ji te re agahî hatibane wê gotibane va dayê ev xwarin çêkiriye dêmek te pêlê nekiriye. Ê walla Mardîn êvar baş. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Erê walla. Gelekî spas malî ava. Çawa ne hûn rehet in îşallah. Ê walla û ser qirqiyedî qirqiyedî tu bi xêr hatî tu gelekî sax bê. Gelekî spas. Ê walla ya we jî pîroz bê gelekî spas malî ava. Erê erê min cil û belgê xwe li xwe kirin min got her ez ez neçûm mehlê. Lê em ez çûme kîjan qenalê me bersiv kir me şîrove dikirin şîrove dikirin kezeba min şewitî ema ez çawa bikim erê. Na li cem me jî hebû li cem me jî a me jî pir xweş e. Cem me jî pir bû Mêrsîn Mêrsîn jî eynî wek aliyê me gel pir ê wele gelekî spas erê. Heval Jîlan wayê Newroz kir. Pir xweş bû êm ji ber vê nexweşiyê ez nikarim min newêrîbû nikarîbû sar. Yanî ez hinkî nexweşiyê min pir in. Min got ku ez hinkî ji nefesê wa re ez pir ez nikarim. Ya wallah ma em çawa bikin? Tu li ku derê dimênî heval Mêrdîn? Ya wallah wallah me em hemû bêriyê dikin bi Xwedê ev salek e salek û tişteke jê ez neçûme. Gelekî spas malî ava û ser. Sax bê spas. Malî ava. Ê ez jî dixwazim ku hûn tim min guhdar bikin. Gelekî spas. Ez jî kêfxweş dibim walla. Vel Mêrdîn tu li ku derê dimênê? Tu ne nêzîkî. Ê min ji bo vê nexweşiyê ez neçûme. Nexwe yanî Tarsus û Nisêbîn pê şeş heft saet in. Lê belê ji ber Belê heval Meryem te nivîsî rast e. Heval Meryem hate bîra min te bi xwe nivîsîye rast e. Te nivîsîye Doğunun Sesî nivîsî hevala Medfeqa rengîn midbexa rengîn nivîsî te nivîsî rast e ew hate bîra min. Heval Meryem. Ha ê rast e serçava. Ê rast e êwe ûn jî li Almanya bin li ku derê jî bin ûn jî carê diçûn û dihatin ji ber vê nexweşiyê hinkî piskirêk derketin miletê dûr jî. Hinkî ji bo wê yekê dûr ketin nema tên. Û bi rastî jî ha çend sal? Ha du wela du sal gelek çêbûn. Ez niha li Tersûsê me. Ez ji Nisêbînê me lê ez niha li Tersûsê dijîm. Hevalino bername sohbetê me beriya niha bi heyvekî bêhtir ez bêjim ene şaş me bi du heyv jî çêbûne. Şevbwêrk heye. Sohbet me kiriye şevbwêrk. Min di wir de jiyana xwe hemû di wir de gotiye. Lê belê wek du saeta gişt heye yanî. Ji ber ku ez gelkî em axivîne. Niha sohbeta xwe ku em dikin em dî sê saeta dikin yanî em ji xwe re diaxivin wisa. Yanî ê ku bixwaze tam bixwaze jiyana min çilo derbas bûye çawa li ku derê hûn karin şevbwêrkê hûn lê bihsênin hûn ê hûn ê li wir çîrokê hemûkî xwe baş fam bikin. Na. Na walla heval Mêrdîn pir nisêbîn cineti bû yanî. Nisêbîn cineti bû. Lê belê Nisêbîn 2016 a hinkî ew xera bûn gelek mihel û ew xera bûn. Ama dîse jî hem miletê wê hem welatê me gelekî gelekî xweş bû Nisêbîn. Ya em hatin em mecbûr hinkî nexweşiyê min jî zehf bûn û el vir mam ez emeliyat bûm û hero daymen textora bûm û vir de wir de pirsgirêkê me pir bûn li wir jî îmkan piçikî zehmet bûn wisa ez em mane li vir yanî ema em nizanin yanî belkî em diçin û tên em diçin û tên ji ber vê nexweşiyê ev salek bêhtir e jî em neçûne û nehatine jî. Yanî ez newêrim. Ez ji ber ku nexweşiyê min pir in ez hinkî ditirsim. Yanî ez enfeksiyon ew kê bistênim. Ê wela Soran şev baş. Tu bi xêr hatî. Gelekî spas malî ava. Vay hûn hemû li Almanya derketin. Rast e. Nisêbîna berê pir xweş bû. Rast e walla. A walla heval Selîma. Walla Nisêbîn gelkî xweş bû. Xwedê Nisêbîn ez dibêjim ez dibêm belkî di wî wê herêmê hemîkî de ez dibêm ti cih wek Nisêbînê xweş tune bû. Rast e. Ve hûn hemû li Almanya dimênin. Vela Selîme tenê ne li Almanyayê. Me li qenalê me nêrî qenala qenala min ya xwarinê te dît di wir de cihên hene li kîjan bajarî çiqas însan li bernameyê dimeyzênê di wir de nivîsandiye. Ê ku min guhdar dikin yanî ji dewletê yabancî rast e medeniyet hebû wela li Nisêbînê pir hemî tişt hebû Nisêbînê. Bere keçan bere dersa zaroka hebe derkeve. Mala te ava keç em derkeve. Rast e sibe wê herine mektebê jî derkeve keçem. Li Almanya ê ku min guhdar dikin ji hemû dewleta bêhtir bû. Belê. Dûr de cihek heye lawik lê meyzandibû. Yanî ê ku gelkî min guhdar dikin Almanya ji her derî bêtîr guhdar dikin. Dûr de xuya dikir. Hum. Tu jî ji Nisêbînê yî. Ê tu li ku derê dijî? Rast e. Erê Finlandiya gelkî zor e jî walla. Gelkî dûr e jî. Ê walla Zeryan êvar baş êvar baş. Gelekî spas. Cejna we jî pîroz bê. Hûn bi xêr hatin bernamê. Newlo. Walla rast e. Newlo. Evel Meryem wesfê xwe didî çima gol Almanyayê. Ne ez ji bo yanî cihê yabancî ez dibêjim em dibê biyanî. Ez ji bo cihê yabancî dibêjim ez ne got dibêm yanî niha ê vê derê ê rixê me jî ez li ku derê dinêrin ez wê nabêjim. Sadece ê ji derve ez dibêjim. Şîr helal in. Na na em jî şîr helal in lê ê me jî şîr helal in. Şîr helal zehf in camêra. Erê wallah. Bi Xwedê ew li hemû dera hene. Her însan li hemî dera heye ne ku mesela Ewropa ya de vir ya de. Kî çi bê ji xwe li ku derê bê wê eynî bê. Erê walla. Erê walla hindik ma. Erê walla Remezan jî hindik ma. Îşallah bi xêr werê û bi xêr herê. Û sala xêr û xweşiyê bê îşallah û ev Remezan jî bi ser însana diherê û ev nexweşî ji dinyayê ra bê. Û Xwedê Teala zarokê me hemiya va ciwanê me hemûka biparêzê û pêşiya wa vekê. Pêşiya va zaroka vebê îşallah. Em çi bêjin yanî? Xweşikî bike dinyayê de. Zilm ji dinyayê re bê. Xwedê Teala Îşê feqîra li hev dû bêne. Delêlekî ji wan re çêbike înşallah. Em bê çi? Bi Xwedê min nema dixwazin em televîzyona jî guhdar bikin. Em nema dixwazin Yanî em nema dixwazin va ne di youtuba de û ne di ti dera de jî em tiştekî guhdar bikin. Yanî hingî em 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 diqeherin yanî milet gelkî jî gelkî jî ew şepirze bûye yanî gelkî jî rezîl bûye. Di tengayiyê de pir in yanî însanê me di tengayiyê de pir in. Çi dibe jî bi serê feqîra dibe. Bawer bikin dehnê xwe bidine dinyayê icacek dirabe, icacek dirabe. Yaw Ez qurbana Xwedê me. Sacek dikeve ji ser çatiya tê meyzênê bi serê yekî feqîr di ku derê de yê bi ser serê wî de ket. Yanî gelkî zehmet e nizanim. Xwedê Teala îşê feqîra lev bênê. Zehmet e. Ba Xwedê Teala ne zehmet e derîkî xêr e îşallah ji me tev de re vebe. Ema hevalno ez tişkî bêjim ê ku zarokê we ê piçûçik hene zarokê bi rastî heta ûn karin Ser zarokê xwe bisekinin. Heye û nikarin guhê xwe ser zarokê xwe qet nedine alîkî. Tim bir guhê we li ser zarokê we bê. Ev hem ji derve hem di hundirû de. Yanî ji derve jî eynî wisa. We bi tena serê we neberdin û li malê jî eynî bi wî rengî. Hevalno ev lîstik derketine di va youtuba wa de bi rastî gelek zarok bi wa gelkî xera bûne yanî ez deverna jê guhdar dikim ez pir xemgîn dibim. Yanî lîstik newilo mekruh in go nayê gotin. Yanî va zaroka ê go Ev lîstik derxistine ji xwe ji xwe ji bo xirakirinê derxistine. Zaroka got kevê wa de jî zarok in fêhm nakin. Ew di serî de wekî çilo bêjim yan tiştekî sivik hesab dikin. Peyre got tu dikeviyê de tu dimeyzênê tu dikevê Tiştê mekruh de, tiştê mezin de, şertê mezin didine ber wa. Ew zarok fam nakin pey wa şerta diçin. Yanî ev qat tiştê ku tê serê va zaroka hemû bi va youtuba û va lîstika tê serê zaroka. Guhdarê zarokê xwe bin her yekî jî ser zarokê xwe bisekinin ji hemî alî ve. Guhdarê wa bin. Yanî zeman gelkî zemanekî nexweş û xerabe ye. Yanî însan emek didê. Gelek emekî didê ji bo nava zaroka heta gotibê ez wa mezin bikim li gorî dilê xwe û bi vê feqîriyê, bi vê nîniyê yanî hinek jê hene 24 saeta li şixula ne ji bo xatirê wa zarokê xwe heta ku zarok derenca paqij dikin, diçin îş hemî îşî dikin heya ku wa zaroka mezin dikin, zarok jî ne hêsan e. Li ser wa bisekinin bêtir jî dîsa jî ê ku têne xapandin dîsa jî zarokê feqîran e. Heya we ji zarokê wiha bê bi rastî. Ez pir xemgîn dibim ji bo pêşeroja va zaroka gelkî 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 zehmet e ser zarokê xwe heta hûn karin bisekinin hevalin. Yanî li malê raştine telefonê bê em dersa jî çêdikin dîsa ne bê wela zarokê me vay dersa çêdikin em wa ser ku carê li telefonê wa meyzin telefona jî zêde nekine destê wa de. Yanî heya ji xwe heya ku nebine mezin nebin telefon ji bo zaroka jî ne baş e yanî tu bi timametî tu bike berîka wa de tu bê ji we re ber di berîka we de bin wilo neke. Li malê jî tim guhê we li ser wa be. Jiyan gelkî zehmet bûye. Li hemî dera jî bûye rengî ye. Hela hela zarokê feqîr e. Yanî çilo bêjim wê rojê min beriya dîsê rojan min di qenalekî de heta ez dibêjim ez bim ez carna li qenala dimeyzênim ez dimeyzênim ê ku yoruma wa ji min re dişîn ez li pey wa diçim ez bim dimeyzênim ka bê ev çi qenal in. Hinek ê lêstika derdikevin ê lêstika ez wa guhdar dikim meselen zarok in bûn serê banekî dileyîstin. Pîroz Mardîn, Tu bi xêr hatî di serî de. Ez bi qey tu nûka tevlî me dibê. Ez ji Nisêbînê me. Em ê bê em ji Nisêbînê ne yanî. Jiyana min pir dûr dirêj e. Ez bi eslê xwe dê û bavê min dikir Boranî ne ama ez li Nisêbînê mawe yanî 25 salan li Nisêbînê bûm. 5 salê min e ez niha li Tarsûsê me. Elî. Pîroz Mêrdîn. Ev jî Nisêbînê bawer bike. 35 salê xwe min li Nisêbînê derbas kirin. Ev 5 salê min e jî ez Tarsûs im niha. Werin gozlikê me ê nêzîk in û ê dûr in. Her du ne bi hev dûr in. Vê wextê ku Belê qîzem em ji Kirboran in. Em ji gundê wê ne. Erê. Ez bi xwe ne li Kerboran çêbûme, dayik û bavê min ji wir in yanî. Ez bi xwe li Binxetê çêbûm û Nisêbînê jî mama. Bêhtir jiyana xwe di Nisêbînê de min derbas kirî. Ez sê sala tenê li Kerboran mame, ew jî ez bi kuramê xwe re ez bûm heval yanî em bûn apê min ez ji lawê xwe re xwestim. Ez sê sala li wir mam, wekî din bêhtir emrê xwe min di Nisêbînê de derbas kiriye. Dayik û bavê min hîn ciwan bûn, her du derbasî Sûrî bûne, di binxetê bûne. Ew li wir zewicî ne, ez li wir çêbûme. Ez û du birayê min bûn, em her du jî, em her sê li wir çêbûne. Pey re em derbasî serxetê bûne, em li Nisêbînê mane. Nisêbîn û Qamişlo bi hev dû ve ye. Ji xwe ew gundê ber hidûd wisa diçin Heyîye bi aliyê Cizîrê. Me bi eslê xwe ji Kerboranî me yanî gundê Kerboran e. Ji ku derê qîza? Pîroz. Serçava Îbrahîm bi xêr hatî. Keçan vê jî ji min re dagirin. Sax bê, spas ji bo te jî. Madî ava ji bo te gula te spas dikim. Heval Îbrahîm ez qenala min ya xwarinê heye. Xwarinên xwarinên dayîka min. Ez xwarina bi zimanê xwe çêdikim. Em heftiyê carekî jî em bername zindî çêdikin. Em ji xwe re wisa sohbetê dikin, diaxivin yanî em di hundirwa de aciz dibin. Serçava. Serçava. Ê Deywan jî gundê me ye. Ew jî gundê me ne. Gelekî spas. Got dibê deywan binxetê tê bîra min. Em li gundê Mele Haco bûn Tirbespiyê. Belkî tu zarok bê tu pir nizanibê binxet ji ku der e. Binxet Sûrî yanî dikeve bin Sûrî re. Ew derê nêzîkî Qamişlo e. Ji xwe miletê me hemî li wa dera ye, li wî alî ye yanî li wê herêmê dimêne. Bi Ciltirbespiyê dostê bavê me ji xwe gelê me hemî li wa dera bû yanî herêmê me hemî li wê derê bûn. Tu bêj ku derê tu bixwazî li wê derê bûn. Tim danûstandin wa û bavê me malbatî yanî me bi hev dû re dikir. Em bi malbatî yanî bi ser hevdû de diçûn. Bi cihek deywanî hebû Silêmanê Hêvik digotinê de. Hêde nav Ûsvê Hêvik ev birayê hevdû bûn. Bavê wa bi xwedê niza navê wî bavê wa çi bû. Bavê wa ji ber ku ew nas nedikir ew li ber dikanê xwe bûn. Tim bi cihê xwe ez diçûm dikanê ez diçûm wê derê girê xwe bi min dixwerandin. Tim henek bi mir dikirin wisa ez nas dikirim. Min bela xwe li wan dixist. Tiştê wek markêt em dibêjin. Markêta wa hebû. Bayra ew jî hatin hatine ser xetê li Gerboran Silêmanî hêvik li Gerboran me Ûsivê hêvik li Qenariya mala wî li Qenariya bû. Wisa ew têne bîra me. Yekî dî jî hebû ew li Qamişlo dima. Ew jî dostê bavê min bû tê bîra me. Çend cara dawet lê xwarinê kirin. Hingî ez pir ne mezin bûm 12 salî wa bûm, deh 12 salî bûm. Ya deywanî pir bûn, li wir jî pir bûn. Û ji xwe min deywaniya wekî dî jî nas kirin. Îç Anadolu Kurd Selam abla. Aleykumesselam, tu sax bî, spas, tu bi xêr hatî. Îç Anadolu Ser çava hatî gelekî spas. Tu bi xêr hatî. Ez bêjim tu zanê bi kurdî. Tu nizanî bêjî xem nakê bi tirkî binivîse. Ha ser çava. Hûn jî li Qenariyan. Layê apê min kuramê min ew jî li wir bûn. Li wir in. Ema niha çûne Ferensa. Wa ez pir hêdîka axivîm ji bo wilo dengê min nayê heval Beyan Eqtaş. Rast e belkî. Ez hinkî hêdîka axivîm. Ê baş e. Yanî xwedê go go ê go nizan bêjî bere bi tirkî biaxivin. Ez hinkî tirkî fêm dikim pir ez nizanim biaxivim lê ez bersivê karim bidim yanî em îdare dikin. He. Spas dikim. Ê baş e. Erê, erê, eynen wilo rast e walla hemû diçin Ewropa, rast e. Ê walla rast e. Erê. Walla ez baş im gelekî spas. Gelekî spas dikim. Ez başiya we dixwazim ku hûn baş bin. Ez baş im. Gelekî spas malî ev e. Xwedê ji we razî bê ku ez we dibînim ez hîn baştir dibim bi Xwedê. Û ku ez we wilo wisa pir jî bibînim ez hîn bêhtir ew hêz bi mir çêdibê. Gelekî spas heval Jîlan. Gelekî spas malî ava. Sax be rehmet lê bavê we Xwedê ji we razî be. Ê malî ava. Heval Jîlan tu sax be. Wella ez ez bi eslê xwe ji ker Boran im lê ez li Nisêbînê dijîm. Ev pênc salê me jî em hatine Tarsûsê. İç Anadolu. Gerek te fehm kiribê. Ê walla Hîranûr, tu bi xêr hatî malî ava, çawa yî? Îşallah hûn baş bin. Gelekî spas malî ava. Gelek spas ji bona gulê te, ji bo ya em pelpelîk em dibêjin, ji bo tacê te, ji bo hemû tiştî. Gelekî spas Melî Eva. Spas dikim ji bo we teva. Hûn sax bin, hûn her hebin. Melî Eva. Ez li xwe li jêr dimeyzênim ji bo ku ez şîrovê we bixwînim. Gelekî spas dikim. Xwe dest xwe nagirim hevalino ez çayê divixwim qisûra min nemeyzên belkî niha gelek jî û ne çayê we ne li ber we bin lê belê ez jî sebra xwe wisa pê tênim ez dibêjim ez tim jî dibêjim ez bêm got ev çayê nebane tu nebane me çawa bikin eyn yanî me çawa bikin ez nizanim. Lê wela gelekî spas. Malî ava doxin sesî. Sax bê spas. Zarokê te hene newlo doxin sesî? Çend zarokê te hene? Ê tu li ku derê jî dijî? Dixwazim carê malbatê we yanî hevalê we Ê walla tu sax bê spas. Malê ev e. Ku hevalê we hebin ez dixwazim ku ew jî carê bikevnê de. Ez dibim me zarokê te çiqas hene çend hene û tu li ku derê dijî. Ê walla gelekî spas Malî ev e. Spas dikim. Zanê ew zanê. Me ne gerek zanibê ya. Ha. Xwedê we bihêlê, Xwedê emrê we dirêj ke îşallah. Xwedê emrê we dirêj ke. Xwedê zarokê her kesî ji we re bihêlê. Pêşiya we îşallah vekirî bê û pêşerojeke xweş li pêşiya we bê îşallah. Serkeftî bin. Yanî ev zehmetî ku me kişandin heya wextê we îşallah ew ê zehmetiyê nekişêne. Erê wallah. Yanî ez niha bi rastî jî tim tim mîjiyê min li ser wa ye. Yanî ez dibêm ev zarok pêşeroja we pir zehmet e. Niha hinek hinek ku ez we bi hemle dibînim ya de ku nûka diwelidin em doxim yanî em doxim dikin em dibê diwelidin wextê ku nûka zarok ji war çêdibê ez ez pir xemgîn dibin bi rastî niha. Ez bim yanî ev zarok hate dinyayê ev zarok wê pêşeroja wê çawa bê, wê wê zehmetiyê ev zarok çawa mezin bibê, wê divî yanî va rojê halo zehmet de wê çawa jiyana wa derbas bibê. Pir pir zehmet e. Ez tim difikirim. Ez ji bo wê yekê vê fikirandina min jî hingî ez difikirim ez ji bo wê yekê jî nexweş dikevim tim. Walla. Yanî hinek dibêjin dibê em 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 îro jiyana me derbas bê em sibe nafikirin ema êm ez ne wisa me. Yanî niha êm zarokê min gelekî piçûçik gelekî piçûçik tune ne ê niha ema Ti bikê winekî ê neviyê min hene, ê cîranê min hene, ê layê apê min hene, ê ê te hene, ê dî hene, ê dî hene yanî ez li wan zaroka hemî ke difikirim. Ez dibêm wê çawa çêbê. Li hînî ne ê mere tenê yanî mere li ê xwe tenê bifikirê. Na. Heval no car dî jî ez dibêjim ez bim hevalê ku me guhdar bikin ez hurmetê xwe ji hemîka re dişînim silavê xwe el hemûka dikim gelek malbat dinêrin ema şîrova nakin ez dîse jî Hurmeta min ji wa re heye, ez spasiya xwe dîsa ji wa re dikim û ez dibêjim ez dixwazim ku dîsa jî carê tevlî me bibin bi rastî. Yan tiştek di vê de tune ye em dayik dayik in normal dayik in yanî xwîşk wek xwîşka xwe wek Metka xwe wek xaltîka xwe wek dayika xwe wek yanî ez wisa. Yanî ez wisa xwe hesab dikim tim min qet xwe ji însana dûr nexistiye. Em ji xwe sohbeta xwe dikin meselen ez hem qenala xwarinê heye hem ez xwarina xwe çêdikim hem em sohbeta xwe dikin. Yanî bi rastî jî bêhna me jî derdikeve. Ez bijim îşallah ê li hemberî me jî bêhna wa derkeve. Wisa gava tiştek hem arîkariya xwe çi werî ser destê me em arîkariyê jî bi hevdû re dikin. Ê ku qenalê wa hebin em bi hevdû re arîkariya hevdû jî dikin. Wisa heya me ji me tê jî ji xwe em gotinê nexweş Qet qebûl jî nakin û û em ne wisa ew exlaq bi me re tune ye. Em tim başiya hevalê xwe dixwazin û em tim a qenc ji hevalê xwe hemîka re dixwazin. Em dibêjin dîse jî Dîsê jî yanî li ser zarokê xwe bi rastî gelkî bisekinin. Pêşeroj gelkî zehmet e, hem di hundirû de hem ji derve. Hem gelek leystik bi zaroka têne kirin. Hele hele li welatê me. Yanî heya hûn karin ser zarokê xwe bisekinin ji ber ku zarok in yanî. Tu çi bikê zarok in fehm nakin. Yanî em mezin bîla gelek jî têne xapandin. Vê cî dev ji zarokê biçûçik biqere. Tim ber hişê we ser zarokê we bê. Xwedê Teala we biparêzê îşallah. Ya qenc kîjan e Xwedê Teala wê bavêje qelbê me teva û me muhafeze bike ji qeda û bela ji zalima ji neqenca me dûr bixe îşallah. Bê çawa heval me dayik û bavê me em bi vî şiklî mezin kirine, bi vî rengî em mezin kirine û em qîmet didine însana û em tim tê bîra me hîn em zarok bûn. Got mêvanê me dihatin dayik û bavê me em dişiyandin yanî ê ji xwe got ê got dihatin kesekî xerîb nayê mala me re yanî ê gotê hemî nas in. Tê bîra min dayik û bavê me digot herin destê wan maç bikin me destê wan maç dikir me digot hûn bi xêr hatin. Ya deme ji derve însanin dîtibane me digot qewet bê ji we re. Yanî wisa dayik û bavê me em bi vî rengî mezin kirin, em elimandin başiyê, hem zimanê xweş, hem marîfetê, hem sayî hijêkiriya însana, yanî bi vî rengî em mezin kirin. Em dibêjin yanî min bi xwe jî zarokê xwe eynî bi wî rengî mezin kirine. Ez bawer nakim bi qasî misqal misqal zir Zarokê min zerar nedabine yanî çûkekî jî û em hêvî dikin ku heta hetayê jî wisa berdewam bê. Em dixwazin ku her kes eynî bi wî rengî bi wî rengî li zarokê xwe xwedî derkeve. Her kes bi wî rengî ji ber ku bi rastî jî dayik û bav tim ji zarokê xwe re başiyê dixwaze. Yanî tu bikewinekê belkî hinek, belkî hinek xwe wisa neteebênin bi zarokê xwe re pir teebê bar nebînin, 24 saet li ber wan bisekinin lê bawer bike bi giştî dayik û bav bi vî rengî ne dixwazin tim zarokê wan serkeftî bin yanî Ji wa çêtir bin bawer bika, ji wa xweşiktir bin, ji wa baştir bin, ji wa marîfettir bin, ji wa jêhatîtir bin. Dayik û bav tim vê ji zarokê xwe re dixwaze. Lê belê dayik û bav zarok jî ez vê dibêjim tim. Ez dibêjim zarok gava got xebera dayik û bavê xwe de bin, ew zarok ji rê nakeve. Ku biya dayik û bavê xwe bike, ew zarok qet ji rê naderkeve. Yanî vê bikine serê xwe de, belkî ciwan jî li me guhdar dikin, belkî zarok jî me guhdar dikin, îşallah guhdar jî bikin. Ama gelek zarokê nezan hene, yanî zarokê nezan hene gotibê serê we serê berê ye, em qet biya we nakin. Ev zeman ne zemanê berê ye. Zeman îro îro ye. Îro vê gerek dike, ew jî xelet in. Bêje çima? Yanî îro ez niha carna zarokên bi xwe jî vê gotinê dibêjin, dibê dayê dibê ew zemanê we wisa bû ê me îro wisa ye. Ha rast e. Ev tişt li aliyê em ê bêjin teknolojî û em bêjin tiştê halo berê tunebûn ama hingî bi hingî re bû. Rast e li wê gorê însan dimeşê. Ew rast e, ema wekî dî, şîretê dê û bava, daxwaziyê dê û bava, başbûna dê û bava, ev eynî ya. Wek berê, bi îro çawa ez niha îro bi zarokê xwe re didim û distênim, tê bîra min wisa. Eynî bi wî rengî dayik û bavê min jî bi min re didan û distan. Ez wisa mezin kirim, îro min jî zarokê xwe wisa mezin kirin. Sibe zarokê zaroyê min jî çêbibin. Zarokê min jî eynî wisa zarokê xwe mezin bikin. Zarokê we jî çêbê min eynî wisa wê wî çaxî di dinyayê de her kes gava ser malbata xwe bisekinê malbatê paqij wê derkevin dinyayê. Yanî wê dinyayê bela bibin hem ji cîranê xwe re hem ji xwedî xwe re hem ji topluma xwe re hem ji hemî kesî re wê wisa bi rengî mezin bibin zerar nagihê kesekî. Ama got te zaroka xwe berda, te hişt bi serê xwe hereket bikê, tu bêber azad bê yanî sozda. Yani tu bêber azad bê ama azadî ne dûyî rengî dê ê got hişt zarokê xwe bikê, pêşeroja wa bixwazê serkeftî bê, li ser zarokê xwe bisekinê. Wê we bi terbiye rake. Li gorî rojevê wê wa rake, wê tim şîreta li wa bike, wê tim riya baş şanî wa bike. Hem wa bi xwe bi wa dê naskirin, li xwe xwedî derkevin. Tim hem bi zimanê xwe, hem bi adetê xwe, hem bi hemî tiştê xwe. Gava ku ew zarok wisa mezin bibe, Pêşerojayê jî wê vekirî bê wê xweş derbas be. Heval no nebêjin îro roj ev e li gorî vê wê zarokê me berdewam kin ama ne rast e ne wilo ye. Divê gelek tişta me re ji pêşiya zarokê xwe em û her kes nikarin wek hevdu bikin. Ji ber ku her gelekî gelenekeke wê heye, her gelekî tiştekî wê heye yanî cuda bûna wa ji hevdu heye. Divê mere hinkî ser zarokê xwe bisekinê bi rastî. Em nabê em pêşiya we ji gelek tişta re divekin. Me negotî qet yanî ew basqî falan. Kesekî bi qasî min ku pêşiya zarokê xwe vekirî hiştiye tune ye ez dibêjim belkî. Ema ez dixwazim jîr bin, her ne hemî dera, bere bi kêrî xwe werin, bere mektebê xwe bixwênin, ber herine bajaran, bixwazin îşna jî bikin, pêşiya we vekiriye bere bikin. Çi bixwazin bikin ku serkeftî bin, keyfa me bêhtir tê yanî. Û em dixwazin ku kar di destê we de hebe sibe di sibe ku karibin wê jiyana xwe xelas bikin. Ev e yanî. Ew di wê de jî pêşiya we tim vekirî dihên em ti we engele ama di piçûçikayê de divê mere sira zarokê xwe hinkî bisekinê heya mezin bibe. Piştî ku mezin bû û bi xwe wa fam kir û te bi wî şiklî jî rakirina ew nema ji rêya te de rêya ne baş derdikeve. Wisa dielimin zarok. Ez vê dibêjim tim yanî çiqa me re bisekinê wilqasî hem ji me re jî baş e hem ji toplimê re jî baş e yanî ji milet re jî ji hemî kesî re jî wê ev tişt baş bin. Îşallah kesekî jî ji rêya ne baş nederxe ji ya baş nederxe îşallah nekeve rêya ne baş de. Û zarokê her kesikî Xwedê emrê wa ji wan re dirêj bike û di xebera wa de bin îşallah. Medbexa Rengîn tu bi xêr hatî. Şev baş, Newroza te jî pîroz bê. Gelekî spas. Tu xuya nedikirî. Xwedê Mêvarê dîsê cara jî behsa te kir yanî min got wela metbexa rengîn ji xwe re min di dilê xwe de aslında min got min got bi xwedê belkî betilî ye niha çûbê pîrozbahiyê pîrozbahiya wê xweş bû jî belkî betilî bê nikaribê bikeviyê de jî yanî êm ew çû ber dilê min çawa îşallah tu baş bî. Ti pirsgirêkê te tune bin. Belê hevalno heya ku ya binivîsê em jî em ê ji xwe re biaxivin. Hevalno ê ku ket bikevê de dîse jî ez ji wan re dibêjim. Yanî em bernama xwarinê çêdikin bi zimanê dayikê û em heftê rojekî jî em ji xwe re diaxivin yanî ji bo vê nexweşiyê em tim di hundirû de ne, em tim adiz in, em naderkevin. Bawer bikin ev heyv û nîve jî ez nedaketime xwarê. Ez qet neçûme. Ê ku karê ji derve dike tiştê ku ihtiyacî heye tênê ew hene. Wextê ku ew tune bane ez ê çûban ez mecbûr bûm herim. Hevalê min tênê. Ez bi xwe nedaketime xwarê. Yanî ez adiz jî dibim, meş jî ji min re lazim e lê belê ez naderkevim. Ha. Walla ez baş im. Gelekî spas. Tu ciwanî me tu jî ji ber korona neçûyî. Êm ez mezin bûm min newêrî bû. Ema tu ciwanî tu jî ji korona tirsayî. Înşallah zû bi zû ciwan korona zerarê nade we ama yanî didê we jî ne ku em bi Lê belê tu bike û neke ne wek ê emrê we mezin piçkî. Ne wek wa ye yanî. Ferqî heye. Ferqa ciwana wa heye tu bike û neke. Ê Xwedê ya bi xêr bike. Bi Xwedê zehmet e. Yanî niha ev nexweşî dîsa dibe gelkî zêde bûye. Yanî mere guhdarê xwe bê maskê xwe deynê hinkî xwe nêzîkî însana zêde nekê heta mere karê fêkiyê xwe wa bixwe ava xwe bivexwe bol bol cê vîtamînî wa mere bistênê. Mere xwe zêde nêzîkî hevdû neke. Yanî zêde zêde bûye. He. Ê rast e qîza. Ê bas baş e qîzam baş e. Ti Di kamê wekî dî piştre bi hev dûr ava. Min got ez ê bêm mas metbexa rengîn. Tu li cem diya xwe dimêne qîza? Min digot qey bi xwedê min digot qey tu jî xwedî malê ha. Min nizanîbû. Gerçî emrê te ne gelkî mezin xuya dike lê me bêj me baş hevdu nas nekiriye yanî. Lê rast e. Ha. Ê em çawa bikin? Erê rast e. Ê min ez niha wilqasî di hundir û de me jî yanî ez naderkevim jî ama zarokê min ê ku diçin ji derve û têne malê ew hene yanî wextê ku werê ji wa jî çêdibe ku dîse werê. Ama ew jî bêçare ne yanî mecbûr in gava ku karê xwe nekin naçê serî yanî wê çi bikin mecbûr in dişuxulin. Yanî xaniyê kirê mesrûf gelkî qebe ya. Wella hevalno yanî bi rastî jî way hûn hemû jî zanin hûn hemû jî xwediyê malê ne û hûn dibînin hûn bi xwe diçin danûstanina xwe dikin. Yanî bawer bike ew te diraşte ku kîsikî te didagirt bi 50 milyonî ew kîsikê 50 milyonî niha bi dusedî jî Ew firaxê ku te pêncihî dikirî niha bi dusedî jî nayê. Ka te tiştek ji Hisên fêm nekir ne wilo metbexa rengîn. Derdê te jî stran e ya te û Nermîn. Ji berî ve Nermîn nasekinê hahahahaha. Me got me rojekî xwe elimên ya Nisêbînê ya Nisêbînê ez nizanim. Em ê rojekî xwe elimên ya Nisêbînê ji bo wê xatirê te. Na bi Xwedê Huseyn ne ne xuya ye. Niha belkî vêga Huseyn li me li me dihisênê Huseyn li me dihisênê jî û deynakê. Ama min gunhê me jê wê ê xwestin ha. Muhammed Muhammed Şev baş şev baş gelekî spas malî ava. Walla Demir êvar baş, tu bi xêr hatî, hûn tev de bi xêr hatin. Bernamê gelekî spas Newroza we pîroz bê. Rast e wala çê dibê. Erê, erê xebera heval Beyan Aktaş, xebera Doğunun Sesi ya. We stranê wî jî gelkî xweş in. Ha carê stranê wî guhdar bikin. Stranê wî ê hevalê Semîr, Semîr Guney. Stranê we guhdar bikin me ez feqîra Xwedê la hûn ti dawa strana li min dikin me ez niha bistrênim wê ev hevalê hunermend wê bela xwe li min xin wê bê hevalê tu nizanê te stranê me tu xera dikê. Hevalê welat çawa yî îşallah tu baş î. Hevalê Muhammed tu çawa yî tu baş î îşallah. Erê. Ya Rabbi ya İlahi ya Rabbi ya İlahi. Ji te dûrîm li van çola Dinya lê min bûye zîndan Li te ji te dûrîm li van çola Dinya lê min bûye zindan. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim. Yar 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 Xerîbim û ez bêhalim ji kezebê dinalim. Na. Me Zeynep Xwedê min ji bîr kirine wey. Ez kîjan em heme şêx û bêje. Ya Rabbi ya Île. Kîjan em heme şêx û bêje. De ka em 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 ê bêjin piştre ka ber werê bîra me bi dest xwe re ji bîra min çê ya. Ya Rabbî ya Îlahî. Gava tu tê bîra min xerîbî diçê zora min. Gava tu tê bîra min, xerîbî diçê zora min. Xerîb im û ez xerîb im, xerîb im û ez xerîb im. Meysê ne bi Quran ez min ji bîr kirine wey, ji binî jî serê min nema digirê wey. Meyzê ne? Erê ne ez zanim. Wallah ez zanim. Heval Beyan Iqtaş meyzêne ew naxwaze ji min zanê ku yanî piçikî zehmet tê ji min re. Ez kîjan im heme şêx û bi Xwedê min zanîbû ema ji xwe qet îşev ji binî nayêne bîra min nizanim. Erê ew ew Zanî ji ber ku min zû de negotine. Ha ev eva ku niha min gotî bi Xwedê min hemû zanîbû. Û dengê min jî pir xweş bû ji wê re jî. Ama min zû de negotine ji bîra min çûne ya. De ka vê niqila werê vê niqila werê zî haziriya xwe kim bi Xwedê. Sax bê gelekî spas. Ez ê vê vê heftiya werê bixêr ez ê strankî di dua hinkî ji xwe re tekrar kim ez ê elime. Ez ê heftiya werê bêjim bixêr. Ê ê Mihemed Şêxo welleh min zanîbû em min dîsa jî ji bîr kirine. Meyzê ji xwe re vêce meyzê ne fi'lê welat tu dibînê Semîra Tofîq vêce meyzê. Walla ay xebera te meyzê ne ew zanê got min carê zanî walla min zanîbûne ê Semîra Tofîq jî min gelkî jî hez dikir. Ama min bêhtir ji Feyrûz hez dikir. Min gelkî ji Feyrûz hez dikir bi rastî. Ji xwe stranê Feyrûz hemûa jî min zanîbû. Ê Semîra Tofîq jî min zanîbû lê ne bi qasî ê Feyrûz. Ê wayê min ew jî. Gelekî spas birxên tu sax bî. Sax bî Muhammed Xweda emrê te dirêj kê ez jî ji we hez dikim wallah gelekî spas. Erê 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 heval beyan Iqtaş keçê me wallah min ev stran hemû zanîbû. Erê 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 Muhammed berxên tu sax bî Xwedê emrê te dirêj kê ez jî tême çavê te. Tu sax bî. Ji te dûrim li van çû. La vêce divê ez ew ke li vir bibînim ez çênabe wilo ha. Erê. Çênabe me ez li vir pro provayê bikim. Na çênabe. Ber mênê heftîke dî bixêr. Ez ê çend carkî wextê ku ez ji xwe re bêjim, ez wilo bi serê xwe bi tenê bim û ez dibêjim dengê xwe wisa ez dihildim, hêdî hêdî ez divebim piçkî. Ema ji ber ku min zû de negotiya bi rastî ji min re zehmet tê. Yanî min ji bîr kirine. Divê ez perwerdê bibînim rast e. Divê ez hinkî perwerda xwe bibînim. Ê walla Îrem Aslan selamun aleykum wê aleykum eselam we rahmetullahi we berekat tu bi xêr hatî bernamê gelekî spas. Malî ava. Walla Gelekî spas ji bo we hemûka. Maşallah Semîra Tofîq hîn sax e. Wê rojê min li deverekî qenalê erebî de min xwend me meyzand wisa sayfa rûpela wê bû ez ne şaş bim. Bi cem jê re wilo herf ji xwe bi latînî min nivîsî, menayê bi erebî min jê re nivîsî. Min got wele min carê zehf ji te hez dikir. Min tim li te dihizand, guhdarî dikir heya sibiha ku ez diraziham wisa dengê wê ê Mihemed Şêxo bû, ê Feyrûz bû. Ema bêhtir min ji Feyrûz hez dikir, bêhtir ji wê yanî. Ji Semîra Tewfîq min bêhtir Feyrûz hez dikir. Dengê wê wisa nerm bû, xweş bû. Keyfa min bêhtir jê re dihat. Min jê re mesaj şiyand, ew piçikî yextiyar bû yê tu bikê û nekê. Ma bi çend sala ji me meztir bûn, vayê em yextiyar bûn nema. A. Erê. Stranê hebûne wa yek straneke wî pir xweş bû wa digo Ya asfûr el asafîr el dey'a el arîbî Bi dîmenêk mektûb nizanim çi digo yanî weke gotibê ez ê mektûbê dime te bibe ji hezkiriyê min re. Pir dengê wî xweş bû. Min zanibû stranê wî jî hemû gama min xwe ji bîr kirine yanî me bû 40 sal Me lê nehisandiye me ez ê çawa ji bîr nekim. Ev 40 sal. Berê vê cê wisa tim me digot ê ev 40 sal e min ji binî devê xwe nevekiriye min di kelîme negotine. Min ji xwe ji bîr kiriye yanî. Yanî zeman nehişt. Zeman nehişt bi rastî wisa. Nexwe min ji we pir hez dikir. Min cara dî jî got ew welat belkî tê bîra wî jî. Ji ber ku hinkî min wî me biçûçkaya xwe bi hev dû re me derbas kiriye. Ew hevalê welat niha li Ferensa dimêne. Erê. Ma ew ji Mêrdînê ye Feyrûz? Wa min digot qey ji Bêrûdê ye. Ê ew li Bêrûdê dime nizanim ema min nizanîbû bi eslê xwe ji Mêrdînê ye walla. He dayika wa ji Libnanê ew bi xwe bavê wa ji Mêrdînê ye. Walla min ew nizanîbû qet. Min digot qey ji Mêrdînê ye. Hımm. Erê. Maşallah ew baş e hê ew li ser xwe ye. Ama min min digot qey ji Libnan e rastî. Libnan dimêne, min digot qey belkî bi eslê xwe jî ji wê derê ne. Rast e, demek diya wê ji Mêrdî ji Libnan e, bavê wê ji Mêrdînê ye. Ama dengê wê pir pir xweş e ha. Eynî wek ê niha Îrem Aslan. Îrem qîzem ez ji ez ji Mêrdînê me. Ez li Nisêbînê bûm, ev pênc salê min e li Tarsûsê me. Ez bi eslê xwe jî ji Kerboran im, gundê Kerboran im. Yanî erê min ne li wir çêbûne me dayik û bavê me ji wir in yanî eslê me ew der e. 35 sal e Nisêbînê bûm, ev pênc salê min e jî ez li Tarsûsê me niha. Ama Îrem Serçe ez ez ji ber gul bin xetê ez çêbûm dayik û bavê min çûçik bûn çûne wê derê ew apê min û ew li wê derê ez zewicîn em li wir çêbûn 15 saliya xwe ji jê û pê de em hatin Nisêbînê vêce ji ber ku li wir 15 sala ez mame tim min ji we pir hez dikir. Hem me wî çaxî tê bîra me ev radyoyê û evê ciwan pir nizanin ê mezin pir zanin. Ev radyoyê çûçik hebûn wisa bi qasî desta bûn. Çûçik bûn. Radyo me digotin. Ew tim wî çaxî televîzyon û ew nebûn ew radyo bûn. Radyoya bavê min hebû tim ya apê min tê bîra min hebû ya bavê min hebû wisa bi çûçik bûn. Qeblo bave dikirin wilo têl û bilind dikirin di xaniye de heya ku radyoyê rexê Iraqê wa hebûn ê Hewlêrê wa ê wa dira heta ku dikişandin hingî yaynê kurdî jî tune bûn yeke tenê bû tê bîra. Vêca me ê me me li muzîkê dihisand wa li xeberê xwe dihisand ê me ji min re bavê min radyo kirî tim ew radyo bi min re bû. Yanî min jî pir jê hez dikir. Radyo bi min re bû tim heya sibihî me qul ew ê guha jî min dikirin guhê xwe de min wî çaxî Feyrûz hebû min li Feyrûz dihizand pişt re Mihemed Şêxo derket Mihemed Şêxo piştî ku ew derket ema pir Mihemed Şêxo zû em pê nehisiyan yanî vê taliyê û wê zemanî vê cî tim min li Feyrûz dihizand li Radyoyê me yê kurdî hebûn wî çaxê. Hesen Cezrawî digotin, Tehsîn Taha bû wî çaxê ev wek dengbêjiyê bû. Heya çûçik bûm jî ema min li wa jî dihisand. Min tim li wa jî dihisand. Êvara jî ser dengê Feyrûz ez dirazam. Ser ê Mihemed Şêxo bû wî çaxê. Wa radyoya ez dirazam heya sibihî wekî dî jî tim radyoyê min bi min re bûn. Min li wa dihisand. Wî çaxê televîzyon falan ew tune bû. Kehreb ew nebû tune bû eletrîk tune bû wî çaxê. Lampa bûn wî çaxê. Hebû, hebûn ê hineka hebûn li cih cih ne hebû li cî ne tune bû wî çaxê. Mesela li Qamişlowa de hebû em li Tirbespiyê jî li cih ne hebû li hemû dere tune bû. Yanî ê malbatê gelek malbat bi lampa bûn. Yanî ev zeman hemû me me jî dîtiye, me jî derbas kiriye. Ama xwezî bi hingî yanî. Tê bîra me pir zehmetî nedît. Yanî li gorî wê tunebûnê û li gorî wî zemanê berê di wî çaxê di dua tarîxe de Ew tunebûniya wisa me nedît yanî tim tê bîra me bavê min pir dişixulî qet em ew nebûn yanî em mexdûr nebûn. Yani jiyaneke xweş me derbas kir. Jiyana xwe di piçûçikaya xwe de me pir xweş me derbas kir. Pir xweş bû ew jiyan. Vel îrim. Ez weke hevala Zeynep hevalê me niha te dibînin dinivîsê te bê çend salî dayê. Hevaleke me wê rojê jî wilo kir ku ma çend salî min got ez nabêjim. Kema got hevalo ez çend salî me te dibê ez çiqas heme îrim. Îrem Aslan. Çend salî min qîza? Ka tu bêjî ez ê piştre ji te re bêjim. Yanî tu dibê texmînin çiqas e? Ev hevalê me yê dî min ji we pirsiye, ew zanin. Ez ji te tenê niha dipirsim. El bende bersiva te me a. Aynen. Rast e. Ez wisa na. Awoo te ez kirime qîz la? Na, ji xwe min xwe xelet kir. Deh sal e dî bike ser de. Deh sal e dî bixe ser. Ne wilo? Ê baş e Xwedê bike. Wela me pir nexweşî jî derbas kirine. Ay welat. Ê baş e. Spas qîza. Emrê got te gotî baş bû wela lê wayî deh sal ferqî ketiye de got got wisa ba ne baş bû. Ew jî deh sal deh sal bûn. Heya deh salê dî derbas bû ben ama. Wela qîza em diçê wek avê diçê em pey jî bikevin velaya rojê got diçin jî diçin. Ama bi rastî jî çiqa me re dimênî. Yanî weke ku wê roja wê kêlîka ku me re tê de tiştek ji dinyayê nayê fêmkirin. Yanî niha meselen ez ji xwe re difikirim. Bi rastî jî yanî ez bê çawa evqa emir me derbas kir heya niha. Yanî bi vî rengî û niha tişta tiştê biçûçikayî. Silav qîzam silav ji we re jî. Sax bê. Tiştê biçûçikayî hemî yanî ne ez nabê hemî 100% hemû di serê min de ne. Ena bê hemî jî li bîra min in yanî 100% di serê min de ne. Lê belê ew tiştê hîn biçûçikayî heta dîsê salî gelek Çîrok niha di bîra min de ne. Ha wek niha eynî wisa li ber çavê min e. Yanî gelek nuqte hene tê bîra min ew hemî niha li ber çavê min e. Ema way niha vê cî em tişta ji bîr dikin. Qet niha em niha tişta di serê xwe de nagirin. Ew tiştîn di serê min de pir in. Di jiyana min de pir in yanî tiştê ku min derbas kirine. Yan ew kêlîkê xweş in wisa di mijiyê min de cihê xwe girtine yan jî ez nizanim. Ez baş im. Ez baş im baş im tu sax bê spas. He ji apê xwe re dibêjin. Ha. Apo wela tu çawa yî he? Erê erê. Wisa yanî ji jiyan tu çiqa mere dimênê mere nizanê yanî ev roj derbas dibin tu nizanê çawa mesela niha ez difikirim ez bê çawa min hatine vî emrî û me tiştek jî tiştek jî dinya wisa ye yanî bi rastî jî ji xwe bav û kalê me zemanê bav û kalê me wa de. Yanî niha gotinê bav û kala ê zemanê berê hemî jî di cihê xwe de ne bi rastî. Dibêjin dibê dibê dinya lîstika zaroka ye. Bi rastî jî dinya eynî wek lîstika zaroka ye. Em wisa derdiketin heya em piçûçik bûn, em tim dileyîstin. Her kes jî eynî bûyî rengî. Eynî her kes bûyî rengî ku tê bîra min zaroktiya me çawa derbas bûye. Her kes bûyî rengî jiyana xwe derbas kiriye. Yanî hela hela di wextê biçûçikayî de. Wextê biçûçikayî jiyaneke pir xweş e. Me re wî çaxê ne bîra dinyayê dibê, ne me re bîra êşê dibê, ne me re bîra yanî zeman xweş e. Pir xweş e ji me re. Piştî me re mezin dibê bêhtir di bîra hemû tiştî dibê, di qehrê ji xwe re çêdibê, derda çêdibin bi te re pirsgirêk pir dibin. Pêşeroja te ne bi dilê te bê tu pir xemgîn dibê. Ema wextê ku me re zarok e me re bîra va tişta nabê. Yanî zaroktî jiyaneke pir xweş e bi rastî. Bav û kala gotiya dinya lîstika zaroka ye. Bi rastî jî eynî lêstika zaroka ye. Em wisa derdiketin, em xwişk û birayê hevdu ya di cîranê hev ya di hevalê hevdu em derdiketin. Me kevirk danîne ser hevdu, me wisa xanî çêdikir, me eynî xwaringeh çêdikir û oda rûniştinê çêdikir, me hemî tiştê xwe çêdikir wek gomalê. Bê me çawa di malê de jiyan dikir, me eynî wisa ji derve ji xwe re bi xanîka wisa çêdikir. Me ew firax ji wa dira tişt naylon maylon me didane hevdu, me danîn me dikirine hundir wa de me dikirine weka wek ku me xwarin çêdikir, me wisa dikir heya êvarî Em wisa di wa xanîka de em diçûn mêhvandariya hevdu. Me wisa derbas kir heta dibû êvar. Got dibû êvar, dibû şev me lingê xwe li wa kevira dixist. Ew kevir hemû me herêkî tavêtina deverekî û em diçûne malê. Yanî ew teba got sibihî heya êvarî me bûy xanî re didît. Me xwe pir diteebet. Ew hîn di mîjiyê min de ye tê bîra min. Em diçûn malê weke ku me tiştek tune nekiribû. Bi rastî jî ev dinya eynen bi wî rengî ye. Bi rengê zaroktî bê çawa em dileyîstin bo xanîka û êvara me lingê xwe lê dixist em diçûn. Dinya jî eynî bi wî rengî ye, jiyan bi wî rengî ye yanî tu tiştekî tu fehm nakî. Aa çawa çû bê bi xweşî bê bi nexweşî bê? Derbas dibe. Ev kêlîka ku me re tê de ye. Bi çi hawî bê diçê. Ti tiştek nayê bîra te. Xeyrî vê kêlîka ku me re tê de. Ev tenê tê bîra me re. Hek jiyana te bi xweşî çûbê, bi nexweşî çûbê, bi çi bê. Yanî Bere. Bere heval Beyan Iqtaş, oxir be ji te re Xwedê şefa xêrê ji te re bişiyêne îşallah. Ez tême çavê te, silava zaroka jî bikim Elî Eva gelekî spas. Îşallah ti ewkê te tiştekî ne baş tune bê. Derbasbûyî bê îşallah. Bere qîzan bere derkeve. Malî ava gelekî spas dikim. Dinya ev e yanî dinya lîstika zaroka ye em dibêjin bi rastî jî lîstika zaroka ye. Di dinyayê de tiştek ji başiyê tune çêtir tune ye. Heta mere karê mere başiyê bikê. Bi xweşî bê, bi nexweşî bê wê derbas bê lê belê kêlîka xweş xweş e a nexweş jî nexweş e yanî. Hinkî divê di jiyanê de jî mere li ber xwe bixe yanî. Bê berxwedan jî çênabe. Ev e. Dinya pir zehmet e. Pir zehmet bûye. Divê hinkî me re hereket bike yanî wisa me re dev ji xwe jî neqere me re nebêje min çi jê ye me re nebêje yanî hinkî çi di dinyayê de jî tiştek ji başiyê jî xweştir tune ye yanî. Ama divê hinkî hemû tiştî mere li gorî rojevê jî dest pê bike yanî parastin jî divê, kar jî divê, mere zehmetiyê jî bînê, mere xweşiyê jî bînê. Hemû tişt ji mere re divê. Tiştek ji însanetiyê çêtir tune ye. Rast e. Gelekî spas Melî ev e. Sax be. Heval nû Ku hûn aciz bûbin em karin xelas jî bikin. Û wextê ku hûn bêne em sohbeta xwe bikin ya de pirsine we jî hebin hûn zanin. Belkî hûn jî betilî bin. Weke ku şarza min jî weke ku wê xelas bê. Yan divê ez rabim şarzê bênim. Heval nûka ez deqekî şarza xwe bênim. Ez şarzê bênim ka wextê ku em xelas bikin jî xem nake em ê xelas kin. Nizanim ew şarzan çû kû ye. Min ji bîr kir ku şarza çi ye. Waya te li wa diraya? Bigirim jî fena. Na ez nema dixwim bes. Wa. Çay baş e ji bo min. Walla ez gelkî dibixwim zanî ji wextê ku min bername dest pê kiriye. Walla ne gelek e aslında sê qedeh ez dibêjim sê qedeh vexwarina. Ez dibêjim ne gelek e lê. Ez dibixwim walla. Em çi bikin? Sebra me nayê. Te pişt got vê ci dilê min bi rastî herê de û ew jî çûn ji vê derê got ji mir dagirin. Heta kêlîke dî heke hinek ji we hatin ez ê dîsa bi we dagirim. Wela rast e bi Xwedê got ez niha dayîmen dibêjim ez bêm got Ez dibêm ev çayê nebane me yê çawa kiribane. Bi rastî zehmet bû ka me yê çi kiribane yanî got çayê nebane. Baş bû ev jî ji me re bû delêl wella. Rast e. Eyn wek te ye wella ew jî heye. Derkeve keça em derkevin derkeve me ne te kêlika dî got dersê zaroka hene. Temam oxir bê ji we ji te re. Sax bestê me rûyê we. Malî ava keça. Destê te nebûne wilo. Çayê wextê ku hinkî berê yanî beriya niha min hinkî metarî divexwar. Beriya ku ez nexweş bikevim piştî ku ez nexweş ketim min hinkî zelal kir. Çaya zelal bê zerara wê nîne lê belê ya gelkî qalind bê zerara wê heye. Û ez şekir jî naximê de, ne madiximê de yanî ev 5-6 sal çêbûn ez şekir naximê de. Ji bo wê yekê ez dibêjim belkî zerara wê tune bê. Ez tiştine deyn me vir jî. Dorayê çi dîse nekeve cara dî ket zarok tirsiyan. Ber ev li vir bê. Xweşik xwe nagirê xwe te got şar stê de bê. Hinkî diçê û tê dikeve. Wextê ku hinkî vekirî bê zerara wê nîne. Û em elimê ne jî bi rastî berî wê jî yanî çara wê tune ye. Ez îdare nakim. Heval Îrem te te got li ku derê dimênê? Te ji mir got eceba? Nayê bîra min te ji mir got. Ha, serçava. Serçava qîza. Mala te ava tu jî îro tevlî me bûyî. Hevalke min ji Batmanê hebû gelek cara tevlî me dibû ama Sax bê ez jî tême rûyê we. Xwedê emrê te dirêj kê. Ew tevlî me dibû hevala Delîle ama ev di heftîne tevlî me nebû. Ne yorumê wê xwarinê jî em nabînin. Belê me ji bo Newrozê li xwe kir heval metbexa rengîn. Erê kiras û xiftan. Sax be, spas dikim. Kiras û xiftanê me pir in wextê ku ez diçûm bin xetê we ez dihatim min gelek çêkirina lê belê ez bêhtir ji vê hez ji ve hez dikim. Sax be qîza Xwedê emrê te dirêj ke. Heval Îrem tu bername me ya xwarinê heye tu guhdar dike yan yan na? Îrem Bername xwarinê heye, xwarinên dayika min. Ez ev sal û nîv heye ez çêdikim. Zimanê kurdî ez çêdikim. Wextê ku tu bikeviyê de tê bînê. He ê tamam ê baş e. Ê ez tu nûka tevlî ya meyzîn dîtibê. Ez dibêjim min va carê dîte nedîtê. Rast e. Te abone bê. Ey baş. Ha. Belê. Ha. Ha. Erê erê. Ê baş e qîza. Walla ez rast e. Ê baş e qîza. Mala te ava tu sax bî spas. Gelekî spas. Ê şîrovê te jî min di xwarina de nedîtine ji bo wê yekê ez dibêjim ku min dîtiban ji ber ku ez ji bîr nakim a tişta. Erê. Rast e malî ava qîzem tu sax bî Xuda emrê we dirêj kê. Ê wela ez dixwazim ku hûn guhdar bikin. Xwedê fîstanê me ê herêma Mêrdînê ez dibêjim nizanim yanî li cem me çimkî kiras e û xeftan bi ser de ye. Vêce nizanim ê herêma Mêrdînê wisa eynî halo çêdikin nizanim. Ê binxetê wa ew êwa weke ku êwa ew ê ereba bû nizanim ew 4-5 parçe bûn hem zendik hebû hem kiras hem xeftan hem ê ereqiya wa jî bi modelke dî bi rengkî dî çêdibe êm ê herêma Mêrdînê hemî bi vî rengî çêdikin. Di parçe ne kirasê min yanî hem ê bin hem ê ser e. Ê Mêrdînê bi vî rengî çêdikin. Walla Colemêrg Bawer bike ev ê aliyê Cizîrê, Colemêrgê wa jî bi eynî modelê didirûn ez bêjim û ê me jî ji berê de ev model hebû ez nizanim vêca yê kujan alî ne bi timametî ez wê nizanim yanî. Aliyê herêma Colemêrgê wa û ê Cizîrê wa ew spî exlebe çêdikin, pemba çêdikin, şîn yanî ew qumaşê sade exlebe çêdikin. Vê çi ez nizanim. Ev zindikê wê min wisa li destê xwe pêçan zêde ne wê wilo di nav destê min de çûban û hatiban em lê pêçayê wekî dî dirêj e. Wisa vekirî dihêlin. Ê hevalino tiştekî ku hûn bêjin hineke dî ku tevlî me bibin yanî ji ber ku dikevin ê de û derdikevin. Ez Na xemnakê qîzem, xemnakê tu derketî mala Na na ez namizê me min nizanîbû ku tu derketî te negot. Gelekî spas malî ava. Sax bî Xuda emrê te dirêj ke îşallah. Pirsine we ji bo aliyê xwe yanî tişt nava hevalno yanî ku werê girtin jî şarj tê de ye jî lê belê gelek cara wisa tê de ye jî ji ber ku gelkî vekiriye vay ev bû hindik maye bibe sê saet yanî tê de nexwe şarja min dagirtî bû xelas dibe. Min şarj jî xistiye de ema belkî dîse jî xelas bibe ku xelas bibe jî hûn zanibin ku şarja min nemaye. Û piştî ku me girt jî hevalno dîse jî ez dixwazim ku on yorumê xwe wa bikin piştî qenal ku tê girtin jî xelas jî dibe hûn yoruma hûn bikin ez ê kêfxweş bim. Û guhdariya qenalê me bikin jî ez dîse kêfxweş im û êgo lê dimeyzêne jî mala wî 100 carî ava êgo arîkariya me dike. Wa. Ê ketim Di helbesta dinivîsê. Kaya te kîjan e welat ew lînga xwe lînga te kîjan e? He. Welat Demir. Mehnevayê min hê nedîtiye la. Welat Demir dika em ê em ê em ê te jî şopînin. Wellehê min nedîtiye bi Xwedê. Kaka çend vê çayê ji min re dagire bi xêra xwe. A walla way wa hevalekî te çêbû. Metbexa rengîn jî wê bibe abonê te. Eme divê tu jî bibe abonê we ha. Êma em em bi hevdû re yekîtiyê dikin gava ku tu nebê abone ew jî. Ay ya dê ay. Wallah bere bê wallah wallah min nedîtiye bi Xwedê. Nama. Ê erê. Ê şadil rast. Metbexa rengîn wayê te dibînê bibe abone ha. Erê. Erê. Wallah metbexa rengîn meyzê hewa ew jî dikenin. Ha. Du got nebê abonê we ew jî nabine abonê te. Em bi şerta dibine abone tu zanê. Ya Rabbi ya İlahi derî bigirin. Ya Rabbi. Ka deng ji te nehat, te nego erê erê. Xwedê em hemî abonê hevdû ne, lê em pêşî ji hevdû re dinivîsin, em dibê em dibê bayê ez bûme abone gerek tu jî werî qenala min, ew jî dibê erê. Em wilo bi hevdû re alîkariyê dikin. Ne xwe na û na jî em bê pazar bi hevdû re nakin. Ê me em çi bikin yanî dinya wilo bûye ha bi rastî jî. Bijî tu jî nebêjî wela ez û de ez û de abonê te me nexwe ez jî zê derkevim. Ay serçava welat. Ana em ê bibin ab wela bi rastî jî ez dibêjim ev heta niha min nedîtibû. Vela îrem jî dikenê walla. Ez rastî dibêjim yanî. Ê em dimeyzênin ez ku zanim yanî. Erê erê dinyayê. Walla yanî heta vî zemanê em tê de jî em wê jî niha kêfxweş in. Bi rastî çi qebûr de diçê hê bêhtir nexweş dibe. Yanî vê di va sala de me gelek rojê xweş dîtin. Yanî me di va sala de gelek rojê hêvî em hêviya me jî gelekî bilind bû. Lê belê hêdî hêdî dîsa hêviya me kêm dibe û wisa weke ku hinkî zehmetî çêbûne. Wallah heval Xwedê heval Selîme. Aha, meyzê hewa hevala Îrem got çi got dibê gelekî avê vexwe ji bo zeîfbûnê. Xwedê nizanim yanî çawa bêjim. Xwedê min xwarina xwe hinkî zêde naxwin gelkî zêde zêde û em gelkî kêm jî naxwin em hindik hindik dixwin. Ava lîmona rast e. Êgo bezê we hebê hevalno. Êgo bezê we hebê bi rastî jî sibeha wextê ku undira bin. Ê me şûşek av hindik e heval Selîme. Şûşek av hindik e. Yanî ji bo vexwarinê yanî tibê ji gotibê baş e yanî kêm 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 du lître û nîv av gerek tu vexwî. Du lître û nîv av gerek tu vexwî. Yanî ji do nîve heya siya jî av qenc e. A. Yanî ji du lître û nîv heya sê lître jî av wextê gon vexwin qenc e. Û ez ji we re bêjim hevalno sibeha ku hûn rabûn ez hinkî ji xwe re piçkî ne gelekî jêhatî me ama ez divexwim bi rastî. Kêm car ez wilo xwe ji bîr dikim carna jî. Sibeha ku ez dirabim ava şîlgermî tu ji bona çaya xwe avê dikelênê hinkî piçekî ez diberdime qedeheke avê hinkî dimênê ew germayê gelkî Leyla Kılıç ser çave tu bi xêr hatî. A te jî pîroz bê gelekî spas malê ava. Newroza we jî pîroz bê qîza. Qetek lîmon biguvêşe wilo çend dimla yanî baş biguvêşe ser û wê avê vexwe. Her sibih ku tu ji xwe re bikê îş, tu qedehek ava lîmona tu bixê nav de û tu vexwê. Ê wela Bawer, şev baş, tu gelekî spas, tu bi xêr hatî. Cejna te pîroz bê. Gelekî spas malî ava. Merhaba canım, sağ ol teşekkür ederim. Hoş geldin. Gulşîn. Tu sax bî. A. Erê erê. Telefona xwe rêke tu dibêjê me? Telefona xwe rêke. Yan tu rêke yan ez ê rêkim. Ê gelekî spas. Teşekkür ederim canım. Valla gor şey Gülşin gördüm yani sen açtın zaten ben de aynı saniyede gördüm zamanım geldi. 8.30 ben de açıyorum onun için hemen açtım yani yani yayınınıza girmedim. Ê ser çava hatî tu sax bê spas. Tu nabêjî me yadê tu vî qasî çi dikî tu mayî heya niha. Walla nizanim em ji xwe re diaxivin bi Quran nema destê me jê divê. Sağ ol canım benim teşekkür ederim. Newroza we jî pîroz bê gelekî spas. Malî ava. Sizinkî de hayırlı olsun canım benim Newrozunuz kutlu olsun. Bi rastî jî ava lîmonê heval Selîme gelekî qenc e, ez rastî dibêjim. Yanî me dekekî sala çûyî min ji xwe re kiribû îş, min tim divexwar, bi rastî piçikî gobeka min jî hebû. Hinkî wilo çêbûbû, ne gelekî, ne gelkî ama ez ez jî hes nakim. Ser çave hatî, rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî be gelekî spas malî ava. Tu dibêjê hevala metbexa rengîn te dibêzê telefona xwe şê min got qey tu dibêjê min erê erê. Tarîfên xwe xwarinê çêdikim. He. Silav Malî Ava Usvir Usvir gelekî spas tu bi xêr hatî sax bê Malî Ava. Silav û rêz ji bo we jî gelekî spas tu sax bê. Leyla tarîfên te. Tarîfê min tu dibêjê Leyla, Leyla Qiliç. Qîzem xwarinên dayika min, xwarinên dayika min. Bi kurdî tê nivîsê. Û wextê ku tu ketiyê de ji xwe tê pêl ku xwarinek derket diyarler yaz dike ya sera. Tê tê pêl pêl wêkê hemî vê cewê li pey hevdû derkevin. Tu çi bixwazî 150 xwarinê min heye yanî ê gom çêkirina. Xwarinên dayika min. Tê binivîsê wê derkeve weke ku tu bê xwarin hemî yanî tu ez ê li wan mêzînim tê pê lê bike hemû xwarin wê li pey hevdû derkevin. Gerek te fêm kiribê wextê ku te fêm nekiribê jî metbexa rengîn ku dikaribê navê ewgam binivîse jê re. Navê lîngam jê re binivîse ji ber ku gelek herf in wextê tu xelet jî dinivîsê. Vê cî wextê ku tu bixwazê tu bibê abona ji xwe tê pêlêkê abona oldun. Piştî abonê re zîl heye. Ha te fehm kir ê de baş e. Ha xwarina dayika min. Meyzê hewa welat demir nivîsiye xwarinên xwarina dayika min. Xwarina dayika min derdikeve welat. Min digot qey xwarinên dayika min. Xwarina dayika min jî derdikeve wilo. Hmm. Ê tamam. Te pêl zîlê jî kê wextê te pêl zîlê kir êm bi xwe zûlo dikim nizanim li wir ew ki derdikeve tumû ez pêl tumû jî dikim yanî ya hemiya daîmen Hemen wextê ku ez dibim aboneyê va hevalê xwe dî ez wilo dikim agahiya wa di cih de ji min re tê meselen çi çê dikin eynî saniyê ji min re tê dibê filan kes ev xwarin avêtiyê de. Ama weke ku hevalê min bi xwe pêliya min nekirine gelek ji wa hinkî xwe sersar dikin yanî Gelek ji wa hevala yan pêl zîlê nekirine agahî ji wa re naçê ya jî gelek ji wa zû di heqê xwarinê min de şîrova nakin zû bi zû. Demek wa pêl zîlê nekiriye ez dibêjim. Heval Gulşîn ez dibêjim e ne şaşibim tu ev hevalê ku xwarinê di vir de çê dikin ji binî xeyrî metbexa rengîn pê de ez dibêjim keskî dî nîne. Kurt qizî yê Gulhat abla ben yatacı he tamam tamam gulum. Tamam way ew kaya ev kurd qizî yek gul. Wextê ku hûn bixwazin heval Gulşîn hûn bibine abonê hevdu yanî hûn ji hevdu re ew ka bişiyênin. Yoruma bikin ji hevdu re bişînin û alîkariya hevdu bikin. Wekî dî kesekî zêde ê ku xwarinê çêdikin tune ye xeyrî mitfeqa rengîn pê de. Tê de xuya nakim. Malî ava gelekî spas. Yek gul. Sax bê spas dikim. Malî ava. Te bi xêr hatî û oxir bê ji te re. Ha. Belê. Tamam. Xwedê vêce min çi çêkir wê ji te re ê. Gulş heval Gulşîn meyzêne hewayê tu û vayê zaten lînga wê belî ye. Hûn bixwazin hûn pev re bibine arîkar. Ama heval Gulşîn tu piçkê xemleysî yanî tu zû bi zû yoruma nakê yan te pêl zîlê kiriye Ez tim dikim ama ê te ti kêm dikê. Divê ûn destekê bidine hevdu. Hem yorumê xwe ûn bikin hem bibin abone. Abone tenê hindik e yanî abonetî tenê hindik e. Ji hevdu re bibin abone pêl zîlê bikin wextê ku agahî hat xwe sersar nekin. Anîden yorumê xwe bikin hinkî. Tamam çê dibê ku zeman tê ve herê meselen û nemeyzênin li telefona xwe ew piskirêk tune ye carekî wilo yekî wilo xem nake ama wekî dî yanî gerek ûn metbexa rengîn vaye ez ji te re jî dibêjim kurd qizî yek gul heye ûn karin bi hevdû re bibin ji hevdû re bibin abona. Hûn karin ji hev dûr re bibin abone. Hevala Gulşîn e. Kurd Qiziya, Metbexa Rengîna. Wextê ku hûn ji hevdû re bibine abone, hûn karin way lîngê we hemûya jî lîng xuya ne, ji hevdû re yoruma bikin hûn ê bibin abonê hevdû û hevdû jî guhdar bikin carê yanî. Yorumê xwe bikin enazinde ji bo ku feyde piçikî bigihê hevdû. Abontî tenê ne tiştek e yanî abontî boş e. Tu bibê abone û tu guhdar nekê vala ye. Hewe heval Gulşîn way metfexa rengîn e jî. Hûn lîngê hevdû dibînin ji hevdû re bibine. Ew zindî bername jî divekê Gulşîn, zindî divekê yanî ez gelek cara diçim ez gelek cara nabînim. Gelekî spas Leyla. Malî ava sax bê rehme li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Mele te secarî ava ez te himêz dikim û spasiya te dikim. Gelekî spas. Ser çavê me hatî. Ti tiştikî ê te tune ne ne wilo yanî qenal ya de falan tiştekî te tune ye na? Gelekî spas malî ava. Sax be. Baş e hevalno. Yanî wextê ku mere bi hev dû re bibe alîkar tiştekî xweş e yanî ne tiştekî zehmet e lê belê hinkî aktîf bin ji hev dû re yanî piçikî li hev dû xwedî derkevin. Erê gelekî spas welat. Hevalno welat demir jî heye ku hûn bixwazin yanî dixwazim ku hûn wî jî bişopînin. Belê belê rengîn e wela. Xweş e yanî em em jî ji bo wê yekê em civata xwe dikin bi rastî em elimî ne nema sebra me jî tê yanî niha weke ku em wek me û zemanê berê bê çawa me civatê xwe didanîn û em ji hev dû re diaxivîn û hevaltîke wisa xweş yanî bi rastî jî sebra me jî gelkî bi hev dû tê em kêfxweş dibin. Ê walla. Ê walla spas malî ava Îrem. Îrem mala te ava qîzem tu sax bê rehme li dê bavê te. Walla wa Îrem bûye Wa Îrem Îrem bûye abona we hemûka. Gelekî spas malî ava. Sax bê. Zalata şivana. Ê wala way hê me zalata şivana wala zalata şivana carekî min çêkir nizanim min çi çêkir ez ne şaş bim ew jî min li ber çêkir hema wilo me bacanin û ew qet kirin min got zalata şivana ye wekî dî hê me xweşik bi rastî ji kezebê me çênekiriye wala zalata şivana xweş e hevalno. Got dibê havîn ez pir wê dixwim. Li ber sevarê we ez gelkî dilê min diçê de. Yanî got dibê bihar di wê di wê tarîxê de zeleta şivana we xweş e. Wextê meqlûbiyê we jî ez çêdikim. Ez wê jî dîsa ez çêdikim zeleta şivana. Belê. Walla xwarinê berê xweş in. Xwarinê berê hemî jî xweş in. Hem hem xweş in hem xweş in hem jî bi feyde ne. Erê. Ji bo bîsoriyê baş e. Pîvaz. Nizanim walla. Erê. Xwarinê me yî berê hemî jî hemû jî feyda wa heye. Pir baş in. Çê dibê ji xwe pîvaz ji xwe pîvaz pir baş e. Pîvaz antîbiyotîk e jî ji bo îltîhabê wa jî qenc e û ji bo hemû tiştî jî pîvaz û sîr bi rastî jî qenc e. Û tibê xwarinê xwarinê me yî berê ji xwe ew xwarinê me yî berê gotibê tam hemû ji duayê dihatin ji xwe ew ew tişt vê kêdîkê tune ye tibê hemû tiştê me ji duayê hemî tişt kîmyasal e niha bawer bike tiştekî bê derman nemaye lê belê tu bikê û nekê xweş in yanî xwarinê me yî berê pir xweş in. Hemî jî ji bo tenduristiya însana 100% de bû berê. Vê cih niha ev tiştê ku em dikirin em ê bêjin be Ez dibêjim min jî gotî eyn Îrem eslan na tiştekî wê ez dibêjim tune ye. Hevala Îrem ez dibêjim tiştekî te tune ye ne wilo? Wextê ku bername ni te hebin ji me re bêjî em jî em ji bo ku em xwedî derkevin lê ez bêjim tune ye. Nîskê berê, severê berê, simdê berê, danê berê, ez ji te re bêjim birinca berê, Nokê berê, nok û ew dîsa hela dîsa eynî ye, di axê de çê dibin ew ew ti zêdebûnî li wan nîne. Ew şilik erê şilik niha jî çê dibê. Niha jî çê dikin em di va tawa de çê dikin. Na na tiştekî wê tune ye nem zanîbû min got hevala go go ma tiştekî te heye em ji bo wî go em destekê bidine te yanî alîkariya te bikin. Wallah hevala Selîme bêriya Nisêbînê kiriye divê ka behsa Nisêbînê û cîrantiya berê bikin. Ya Rabbî ya Îlahî. Tu behsa Nisêbînê û cîrantiya berê dikê û ê min jî keyfa min gelkî ji jiyana gunda re tê. Ez jî dixwazim ku tim ez jiyana gunda bênime ziman. Bawer bike jiyana Nisêbînê jî wextê ku yanî di tarîxa ku em hatine Nisêbînê û heta niha jî. Jiyana Nisêbînê jî eynî wek ya wî gundê ku min tê de jiyan dikir gundê xwe. Eynî bûyî rengî bûyî rengî bû. Heval Îrem, şey heval Gulşîn hevalê me dî jî heye Doğonun Sesî. Ama xwe xwe sersar neke weke ku ez niha dibêjim yanî tim ti ti li wa gelekî spas malî ev e. Sadece bugün mü? Şaka yapıyorum. Ev cil û belgê me ne ya. Cil û belgê me jî Şeva ya te jî bimênê xweş. Cil û belgê me jî xweşik in ew ma xweşik dike. Hinkî gelekî spas hevala Gulşîn. Îrem tê derkeve qîza. Sax bê rehmeldê bavê te. Tu yoruma jî carê bike di qenalê de. Wextê tiştine te hebin dikarê carna ji me bipirsê ez bersiva te bidim ya di alîkariyê biterim. Sax bê Zerda. Sax bê. Zerda min tu nas nekirî? Newlo gelekî spas malî ava. Gelekî spas hûn dilê min bi min xweş dikin ha. Malî ava. Hûn jî xweşik in. Walla hûn jî xweşik in Quran. Xwezî me hevdû dîtibene. Nav Xwedê. Na walla min tu nas nekirî. Te got ji namê ez ji bo wilo mam sekinî ema min tu nas nekirî. Oo. Berxika me tu gelekî spas zerda ew ew ji xwe ez ez fikirîm aslında lê min qet bîra te nebir got tu dikeviyê de wella. Gelekî spas. Berxika me ez te maç dikim û ez te himêz jî dikim. Min bêriya te kiriye ha. Gelekî spas. Malî ava. Zerde walla tu yanî min fehm kir ema min qet bîra te nebir. Min got yanî ew ew nakeviye min nizanîbû te min bîra wilo nebir yanî bi rastî qisûra min nemêzêne qîza. Ez rûyê te maçî dikim. Gelekî gelekî spas. Ez jî te maçî dikim qîzka berxika min. Hevale Selîme aciz bûya Te heval Gulşîn te min ji te re got Doğunun sesî berxika min. Doğunun sesî jî heye ku hûn ji hevdû re bibine bibine abone bibine abonê hevdû. Doğunun sesî wayê got bîran bike şeyî got tu jî dengê min bike Gulşîn wayê lînga wê tu dibînî yanî kî ji we herê qenala kê ji hevdû re yoruma bikin û nê ez cara dî ew qenalê ew hevalê me dî ketinê de Wilqesî min qirka xwe bi wa re xist. Qirka xwe min bi wa re xist û min got bibine abone û halo bikin û li hevdû xwedî derkevin. Vê cil hevdû xwedî derdikevin û yorumê min nakin. Min got yî min çi kiriye wela min xwe îşê xwe xera kiriye yek car. Ew ji hevdû re yoruma dikin û ez ji binî ji min re ev carek du doye nakin tew. Demek pêl zîlê nekirine agahî ji wan re naçe qey. Anlamadın, anlamadın Kürtçe fazla bilmiyorsun. Şey başka arkadaş var onu söyledim. Dedim eğer oradaysa linkini at. Heval Gülşin de arkadaş olsun yani komşu o, ha Doğu'nun sesi. Erê ez ê bim. Doğu'nun sesi var o da müzik çalıyor ama sen ona dön. Böyle kendini fazla şey yapma. Ğemleys yapma. Zerda dikevnê bi Quran. Ê bi Xwedê zerda qîza min Tirkiya min zehf nîne ez jî hema wilo îdare dikim me tu nabînê ez dibêm xwe xemleys neke yanî xemleys yapma îmhal etme kendini. Erê îmhal etme canım. Gülşîn, Gülşîn xanım. O da Almanya'da yaşıyor. Heval Selîme qey tu gelkî kîlo lî? Zerda jî dikenê dil jê diçe dibê xaltîkê Tirkiye te heyat. Ê me ez çi bikim law hema ji tunebûnî baştir e ha. Ew ew piçkî xwe îmhal dike, ew ku dike xwe xemleys dike. Xemleys em dibêjin ya em dibê îmhal etme yanî kendini. Biraz sen de uğraş. Sax bê, sax bê. Ya Rabbi ya İlahi. Ne qîza me tê ji kû diber min re bê tê bê tê bê tercûme. Ew fêhm dike ew bi kurdî zanê. Ya Rabbim îşev nekenî bûn walla. Ya Rabbi welat. Welat jî dibe çiqa Tirkiye te xweş em ê bi xeyra te hînî Tirkî bibin. Ez heneka lê dikim lo min got bere bikenin çekê walla. Na na Tirkiye min zaten nîne. Ama ez dibêjim carna ku ez diçime deverna wextê ku ez diçime ku dê pêşî ez bi kurdî diaxivim. Dixwaze bere teplacî bê, dixwaze bere market bê, dixwaze bere na na ma yanî devereyê ku ez danûstandinê ji cem we dikim ez herma ku ez pêşî bi kurdî diaxivim. Zaten tu dimeyzênê miletê me hemî kurd in. Ez dimeyzênim wextê dibê anlamadık abla ne dedi. Ez bê hin wela îşê vî zehmet e ev çû ev nizanî. Nizanî wextê ku kurd bin ji xwe bersivê bi kurdî didin. Vê cê carna jê ez elimî ma ez bêm xwedê aynev ne kurd e. Ez pê re piçikî bi tirkî diştexilim. Dimeyzên ku tirka tirkiya min ne berevajî ye. Ew mala we ava ew diqulbêne kurmancî. Gelekî spas malî ava. Ew diqulbêne kurmancî. Vî wela pevra ez bêm wela mala we 100 carî ava we ez vê neqlê jî xelas kirim. Ê bi xwedê yanî ji ku zanim bi min zehmet tê tişta ku yek nizanibe. Ez Goz mecbûrî bikevim ez diqulibênim, ez îdare dikim vêce pêşî serî de ji war dibêjim ez bê qisûra min nemeyzên wela Tirkiya min nîne vêce haka we fêhm kir haka we fêhm nekir. Gelekî spas qîze malî ava tu sax bê Sevda. Ez bim heke we fêm kire ku dibê ne yok ya abla valla Türkiye Türkçen iyidir Anneciğim güzeldir Türkçen. Hevi cihama ku me ferq dikin dibê nêrelîsin. Hım ez dibêm walla îş temam walla ez bê ben Mardînkî. Ya Rabbî ya Îlahî. Bi Xwedê vê cima ku yek nizanibê ne eyb e û ne guneha ye. Yanî em îdare dikin dîsa jî em îdare dikin çilo bê. Em bi erebî jî îdare dikin û em bi tirkî jî îdare dikin. Lê ne yanî di nuqtena de vê jî tirkî em carna jî Piçkî bikenin hevalno ji xwe re min îşê hîç nekenî. Hevala me yek jê weke ku piçkî rehetsiz bû. Îro çûbû Newrozê eyn biqilî bû. Wekî dî jî ez bêqey piskirêkê wê nesaxiyê jî hene. Hevala Beyan Eqtaş ew çû ku ez tê şehim weke ku ez nerehet im. Ez nizanim mesela xwe min got zê ser çi bêjim he. Ji carna jî wextê ku ez diştexilim di gelek nuqta de yanî di gelek ciha de wilo ez profesyoneltî diştexilim. Yanî Tirkiya min hinkî carna baş e. Di deverna de ez diteqilim. Yanî ez ne li hemûkî serbest im. Ji xwedê ku carna ez wilo diştexilim diaxivim Tirkiya me wilo profesyoneltî ye. Ez ê meyzênim vêca ez teqinîm tê de. Ya Rabbî ya Îlahî. Vêca ez ê di zimanê min tev dixerbiqê tev diçê û tê. Ez carna jê bi zorê îdare dikim carna jê jî oh ez bêm wallaha artık bilmiyorum yeter bu kadar. Vêca dikenin dişkene dimirin. Hecî wê rojê meseleke me got, xalê me ew ji gundê ser gundê me re ne. Vêca wî zemanê berê zemanê berê ev erebe û erebe û ew ne tune bûn. Yanî dolmîş, teqsî falan hîç nebûn. Li gundê rexê me hemîka jî wî çaxî tune bûn. Erê. Sax bê Gulşîn. Sax bê. Teşekkür ederim canım. Erebe tune bûn, wî çaxî bi hespa diçûn. Ji xwe gundê nêzîkî hev, li welatê me hemî gundê me nêzîkî hevdû ne. Hemû paya diçûne cem hevdû. Wekî dî dûr jî paya diçûn zaten zemanê berê. Derê min carekî çîrok got mesela karwana û falan û payatî û got diçûne Sêrtê dihatine bi va gundê Berxetê hemî paya bi kera ya de jî bi hespa. Mesela tiştê xwe danîn û divegerihan ticareta xwe wisa dikirin. Berê zemanê berê erebe nebûn. Erebe nediçûne gunda. Gund hemî jî rêya girtî bûn zemanê berê. Yanî ne di zemanê me de ji xwe me me gund nedît. Min sê sala tenê ez mam li gundê Mela Xezûrê xwe. Gundê me yanî. Lê vêce wî çaxî Qey îşê eskeriyê li gund çêdibê. Heke hinek neçûne eskeriyê, heke ji bo çi ye nizanim. Zemanê berê, tu wî zemanê kalkê me wa de nehê. Vêce bi hespa diçûne gunda, vêce di nîvê şev, bi şev nîvê şevê ye, saet di heştê şevê ye, çendê şevê ye ez nizanim ji bo çi çûne gund, piskirêka wa çêbûye. Diçin bi hesp çûna, çûna gundî hemî got kesî lefzekî jî tirkî nizanîbû. Wî çaxê keskî bi tirkî nizanîbû. Vecê ê got çûbana eskeriyê wilo gel, gît, tiştin miştine wilo tiştine wilo zanîbûn yanî. Feqîra nexwe wekî dî hîç tu kesî jî bi tirkî nizanîbû. Ev jî bi şev diçin dibê kîm kîmse yok mu bu koyde Türkçe bîlen falan. Hemî diçin bê ka ji bo çi diçin dipirsin hemî feqîra lal in tiştkî fêm nakin dibê wela min nizanin hûn çi dibêjin. Tu sax bê, tu sax bê zerda qîza. Ez tême çavê te, mala te ava. Dibê wela em nizanin. Çiqat pirsin kesek ji we dibê em nizanin. Vêce yekî weke ku hecî vê meselê rojekî ji min re digot ê hevalê min. Vêce diçin dibê xalekî min, dibê kuramê diya min. Wî çaxî Ew jî nizane muxtar bû û nizanim ne hê nebûbû muxtar, ew xweşik nayê bîra min. Dibê ew jî nûka ji eskeriyê hatibû. Nû ji eskeriyê hatibû, feqîro nav cihê xwe de razihaya, tên çiqas ji gundiya dipirsin bê ka ji bo çi mexsedê hatibûn. Hemû gundî lal in, feqîro tiştekî fêhm nakin, dibê wela em nizanin û çi dibêjin. Ha ji hevdû re dibêjin dibê kuro mana Xelîl ji eskeriyê niha hatiye ew bi tirkî zanê ka bisekin em herin dêl wî bikin. Dirabin diçine ber serî wî dêlê dikin bê Xelîl Xelîl ka raba bê kuro çi ya di we xêr a dibê ku kuro ka raba wela eskerî hatiye û pirsina ji me dikiye û em tiştekî nizanin ka raba tu nûka ji eskerî hatiye eyn tu zanî tiştna tu tiştna fêhm dikî. Dibê dibê kuro o de ka bela xwe ji min vekin ez tirkî ez êvara bi tirkî nizanim ez nizanim êvara bi tirkî biştexilim bela xwe ji min vekin. Û vêce got pir genî û bi wa ket. Vêce diçin dibêjin ê eskeriyê dibê wela dibê gotiye ez nizanim em êvara ez nizanim bi tirkî ê feqîro zatin ji xwe bi tiştekî nizanîbû. Gel gît Nasılsın? Aqay tiştik ne wilo feqîr û elimî bû. Vêce çûbûn ber serê wî digot ka were vêce bi vara bi tirkî bijeyê. Wî jî feqîro gotibû ez bi ez êvara bi tirkî nizanim. Ya Rabbî. Ha. E tamam canım benim. E walla. E walla Delîla. Tu bi xêratî me kêlîka dî behsa te dikin me tu di ku derê de bûyî la û tu vê saetê nû ka tê. Ser çava tu bi xêr hatî. Newroza te jî pîroz bê gelekî spas malî ava. Tu çawa yî, tu rehet î? Walla kêlîka dî me behs kir. Min got bi Xwedê nizanim carna dikeviyê de û ev du heftî ne nekete yayîna me de ca ya zindî nizanim çima. Hum. Wa ê belkî. Belkî heval Selîm e walla. Ê walla silav û rêz ji bo te jî tu sax bê spas dikim. Tu xuya nakê? Tu zû de xuya nakê yormê te jî ez zû de nabînim. Ji bo çi zaro malê? Ê rast e lê me ji ku zanim wela ez yormê te di gelek ciha de dibînim lê ez di ya xwe de carna ez di dua de dibînim ya xwe de nabînim ez bim eceb ev vê qenala min ji bîr kiriye. Ez bêjim te pêl zîlê nekiriye heval Delîla. Te pêl zîlê kiriban wê carê agahî ji te re hatiban. Wextê tu dibê abone pêl zîlê jî bike wê ji te re Wê agahî ê. Wextê agahî hat tê anî denyormakê ji min re carê. Yanî ji kê ji me re bê. Erê bi Xwedê bi Xwedê got got ez tirkî bi êvara bi tirkî nizanim. Yanî demek feqîro bi rojî nizanîbû ma du kelîme elim ye gel gît ma gel gît zaten ew xeyrî wê pê ve tu tiştkî dîse fêm nakî. Erê rast e wextê ku zarokê hûr hebin. Ha te te li min dihsa ne wilo erê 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 dibû xalekî min walla vê çi cara gotê bîra min ez ji kena dimirim ez bim ke hecî ji min re wê meselê car dê bêje dikenê. Bêje min ew xalê min rehma Xwedê lê bê cihî cinet bê wefat kiriye niha ne sax e. Li wî zemanî wilo bû yanî kesekî bi tirkî nizanîbû. Feqîra ê ku diçûn dihatin jî eskerî dikirin jî me feqîra wê elim ne çi dikelî me dielimîn dihatin wê dîsa wek xwe bûn di gunda de bûn ji gunda jî wî çaxî nederdiketin. Hek derketibane jî diçûn Sax bê Gulşîn sax bê. Teşekkür ederim canım. Sağ ol teşekkür ederim. Yorumları unutma, hiç unutma. İşte sana söyledim. Türkçemde aynı dediğim gibi. Bu hikaye önce, önce de söyledim ya. Sen anlamadın herhalde. Erê walla amîn amîn rehma Xwedê li miriyê we tev de bê îşallah. Rehma Xwedê li miriyê me teva bê. Erê walla zû de miriye walla. Walla ne zû de ne aslında yanî ema baş emrê wa jî baş e. Emrê wa jî baş bû. Yanî hê wî çaxê ez zarok bûm 50 60 salî hebû. 60 70 salî hebû. Rehma Xwedê li miriyê we tev de bî înşallah. Xwedê ji we razî bê. Me got ji bo biçekî min bikenin îşev em hîç nekenîn walla. Baş e ew qirîz nehate me. Aynen, aynen. Erê walla amîn amîn. Erê walla ser îmanê. Na walla law dinya ji kesekî re nemaya. Me kêlîka dî gotime ku yanî dinya bi rastî jî lîstika zaroka ye. Tiştek jê nayê fêmkirin. Kêlîka xweş xweş e ya nexweş jî nexweş e. Camêrin jê gelek îziyetê dibînin. Hinek jê heya jiyana we xweş derbas dibe hinek gelek îziyetê dibînin. Hele hele vî zemanî hinkî feqîrê feqîriyê Feqîriyê însan gelekî rezîl bûn. Ji xwe di va gelîkê halo vê nexweşiyê de û ev îş sekinî û ev qirîza ha û yanî feqîr gelekî rezîl dibin. Bi rastî jî zehmet e, gelekî jî zehmet e. Ama Xwedê Teala îşê wa jî lev bênê û vê êşî îşallah ji nav me hemû ka rake, vê nexweşiyê ji nav me hemû ka rake îşallah. Û xweşiyê bike dinyayê de û delêlekî ji me tev de re çê bike. Bi Xwedê milet rezîl dibê heta tibê bes. Xwedê çêkê ho. Em bê çi? Yanî ev e yanî îmkanê destê me de diana. Amîn, amîn Rabbî. Mirê wallah. Baş im, ez baş im. Gelekî spas. Xwedê em baş in. Ha ka halo halo ji me re biqedihê em baş in yanî em ser derma ji xwe dermanana ev 15 salê min e ez dermana dixwim. Her ro yanî rojeke tenê jî ez nikarim dev ji wa berdim. Ê halo bê jî em memnûn in yanî em kêfxweş in. Çawa bikin? Xwedê Teala rihê ti kesî tengayê de nehêlê em jî teba. Deriyê teng jî însanê tengayiyê de jî bi Xwedê Teala li wa werê rehmê îşallah. Her kesê rihê wa tengayiyê de bê Xwedê li wa werê rehmê. Derîkî xêrê ji teva re vekê, xweşikî bike dinyayê de îşallah. Kesek zehmetiyê nebînê, kesek derdê zaroyê xwe, xwediyê xwe, derdê hevdu em nebînin îşallah. Wallah. Xwedê meselen me hev yanî ê ji xwe xema her kesî ez dixwim. Yanî em ji berê de ev ev ew ev tebîetê min heye ez ez ne ser xwe tenê di dinyayê de difikirim. Ez ser dinyayê hemûkî difikirim, ser rojevê hemûkî difikirim. Ez ser va pirsgirêkê zehmet hemîka ez difikirim. Ez dibê çawa çêbî, ez dibêm pêşe rojeva zaroka va ciwana wê çawa çêbî. Înşallah pêşî hemûka vekirî bê Rabbî. Bê çawa bikin. Xwedê delîlekî ji wan re çêbike. Ê me jî û ê teva re jî. Yanî roj bi roj bêhtir zehmetî çêdibin. Be Xwedê Teala ne zehmet e ama hinkî nexweşî ketiye dinyayê hemûkî de jî bi rastî. Yanî ew cihê ku ku berê me digo Ev der mana saxlem, xweşî, rehetî tê de heye. Bawer bike Amîn erê walla. Walla em hemî jî daîmen diecîne. Bi Xwedê em hemû jî daîmen diecîne. Bi Quran bê çawa em ji xwe re dikin em eynî wilo ji hevalê xwe wa re jî dixwin dikin. Ha. Ha, na walla min nedît heval Nermîn. A min nedît heval Nermîn ew jî li Mêrsînê dirûnê hevaleka wê ez jî ez jî wê însanê nas dikim ji aliyê Agirî ya. Û emrekî wê, temenekî wê ciwan e jî hê 40 salî wa ye. Yanî min carekî di dua dîtiye jî ew însan bi rastî însaneke gelkî gelkî di heddê xwe de însaneke gelkî baş e. Ew jî heftîkeke hevalino di derîkî gelkî teng de ye. Bi vê nexweşiya korona ketiye û di nexweşxanê de ye û di deriyê teng de ye yanî wek ku bêjin yoxun baqim yanî di derîkî teng de ye. Erê ez zanim abona min e jî abona min e jî û wekî dî jî yanî axaftina min û wê hinkî hebû. Ketê wî deriyê teng de ez hêviya dua hevalno ji we hemûka re dikim ku hûn jê re dua bikin ku ji wî deriyê teng îşallah zû rabe û derkeve nav zarokê xwe û zarokê wî hemû hîn biçûçik in yanî ji 4-5 salî heta 15-16 salî ne ji aliyê Agirî ne Axiriyê yanî. Bi rastî Xwedê Teala silametiya xêrê îşallah jê re bişêne, derîkî xêrê jê re vekê û derkevê nav zarokê xwe. Yanî îro çar pênc roj bû bi Xwedê ez wisa gelkî ez di tirsa wê de bûm. Ez tim jî lê dipirsim ez bêm ma çawa çêbûye ji wî deriyê Yanî dibê yoxun baqim ji deriyê teng ecebe nederketiye dibê wellehê tê de ye yanî. Ê demek ka bê gihayê keze bê bê ka gihaya ku yanî lê giran bûye û ciwan e û qet nexweşiyê wê tune ne yanî heta niha ne tiştkî wê jî weke dibêjin tune ne yanî Xwedê Teala lê werê rehmê îşellah. Îşala mala we ava. Erê walla. Xwedê Teala xêra we jî binivîsê îşallah. 41 sal ye erê. Can e can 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 însaneke gelkî yanî ez bêm xwezî min nedîtibana. Erê wê rojê bûbû abone gotibû yanî şikira civata me re gotibû ez ê tevlî civata yadê jî bibim qena bêhna min jî derkevê. Erê walla Xwedê xêra we mezin ke îşallah. Min jî got min got bere bere carê bikeviyê de em ji xwe re diaxivin. Keçikê got min jê re gotiye min gotiye dayika Gulhat şevbûyerkê çê dike em pir diaxivin ji xwe re tu jî tevlî me bibe ji bo bêhna te jî derkeve berî nexweş bikeve gotibû ez ê vê heftiyê tevlî we bibim. Û hê hîn heftî nehatî ji min re wilo yorum kiribû. Gotibû merhebe dayê û hew gotiye ez bi kurdî nizanim binivîsim. Ji min re merhebe tenê şiyandibû min jî min gotibû ser çava. Wisa wayî ev kete wî deriyê teng de ez pir xemgîn bûm wela. Xwedê Teala lê were rehmê û çi kesê di wî deriyê teng de bê îşallah Xwedê Teala li wa were rehmê û derkevin nav zarokê xwe. Xwedê Teala kesekî bê dê û bav neke îşallah. Yanî niha di dinyayê de hûn hemû jî ji xwe zanin û ê min jî min dayik Xwedê ji we razî bê îşallah erê wella amîn Xwedê xêra we hemûka mezin bike îşallah Xwedê diayê we jî qebûl bike ya Rabbî. Niha di dinyayê de nabê dayik û bav me gelek cara jî behs kir. Ama bêhtir zarok bi dê, bi dayikê bêhtir tê şihê. Bav jî zehmet e. Ama bêhtir wextê ku dayik di nav zaroka de bê weke ku dê û bav her du sax in. Yanî wisa zarok bi wa disekinê weke ku kurka kurka ku çêlîka derdixê wa çêlîka wisa di bin xwe de wilo dihêlê dinixumênê pelê û dêhnê xwe bidinê de wisa wa Wa dikê bin xwe de û perê xwe dideynê ser wa ji bo ku wisa zerar nedê we. Însan jî eynî yanî ew heywaneke bi wî rengî ye, însan jî ji xwe eynî ye. Nexwaze ku tiliya zarokê hilteqilê bêhtir jî îşala gelekî spas Malî ava. Doğum sesî gelekî spas Xwedê qebûl bike îşallah. Erê. Zaro dayik jî eynî bûyî rengî ye naxwazê ku qet yanî zarok pir bi dê dişkihin. Min dayika xwe pir zû min winda kir. Ez 22 salî bûm min dayika xwe winda kir. Yanî çawa bêjim mere di dinyayê de bi dayika dayika me re wek dîwar li pişta me re. Wisa tu tim pê pişta xwe wisa germ dikî. Rast e her du jî eynî ne. Ew rast e. Mere qewete ji me re re. Ema ez niha dibêjim ez dibêm tim ez dibêjim ez dibêm ez nehestime qet tu kesî Doğunun sesi. Ferq etmez heval Gulşîn. Tu jê re bişêne ew Tu jê re bişêne sen gönder isterse o da yorum yap. Yorum gönderdiğin zaman o da dönecek. O da yazacak. Ez tim dibêjim ez bim ku niha hinek bêjine min ez nehez dime tu kesî û tiştekî. Ez tim dixwazim ku yanî heya bi cîranê min weke gelek dibêjin dibê pîpeli pîpeli derenca devê deriyê wa jî bibe zêr ez wê tim dixwazim. Ama ez dihez dime wa însanê ku wisa mezin jî bûne yanî bi emr in jî weke min û niha. Û dayikê we hîn sax in. Yanî dayikê we hîn sax in. Ez pir pir dihesdime we însana. Got wisa ew emrê wilo mezin, heya mezin jî bûne û dayikê wa hê sax in. Yanî tu îxtiyar jî bibê got tu herê cem dayikê rûnê tê wisa te dixwazê tu serê xwe deynê ser milê dayikê. Yanî dayik û qasî şîrîn in. Bav jî eynî wisa. Merivê dixwazê tim newlo. Ez dibêjim ez ne hez dime kesekî, ez hez didim wa însanê ku wisa bi emr in jî û dayikê wa sax in, ez hez dime wa însana tenê. Ama dayika min zû min zû dayika xwe winda kir û ez hem keçik jî qîzik jî ez yeke bi tenê bûm. Piştre bavê min ji mecbûrî yanî bavê min ne însankî wilo bû ama kes tune bû li wa meyzênê. Min li wa dimeyzand. Mecbûr bû yek anî du keçikê wê çêbûn, her du keçikê wê elhemdullah em wek gulan e her du keçikê wê, ew jî niha zewicî ne. A. Yanî ez ser mesela dayikê ez dibêjim vêce bi Xwedê Zarok bi dê ne, bi dayikê ne. Yanî xwedênekî gelekî sax be spas malê ava Xwedê ji we razî be. Şev baş heval Metbexa Rengîn gelekî spas malê ava wekîlê silava be. Malbata xwe teva. Têm destê dayika te jî hevala me Tufexa Rengîn, dayika te jî têm destê wê. Newlî. Ya. Eyvallah spas. Yani bine meyzêne Belê. Erê heval Selîme xwarinên dayika min. Erê erê. Got xelas bû hûn li hevdû vegerin. Belê heval Selîme te ji bo çi ew yas kir? Ha erê erê wê ê ne hevalê do Ew ew newlo ye. Ew niha goyayîn xelas bibe ew ê bê tifaqin vîsê wê êş te re. Gelekî spas. Ay. Walla kayê de çi gotibû bisekine? Metbexa rengîn te ji wê re. Hêda zê niha bersiva te bidim hevala Delîle. Heval Ê walla gelekî spas. Ama tu çi dibêjî tu serbestî. Ez li cem sê sala ez mam. Xeswa min jî xeswa min jina pa min bû. Û gund di heyata xwe de jî min gund nedîtibûn. Û ez hem yeke tenê bûm hem wisa delalî bûm nayê gotin. Yanî min destê xwe jî di nav ava sar û germ de tu nekiribû. Nasıl yani nasıl Gülşin dedi. Kime diyorsun? Şey o rahatsız herhalde alasmaladık dedi yani. Ha ez jî tercüme hinek ez jî tercüme dikim ha. Gülşin Hanım, sen şeye dedin değil mi? Matbaxa rengîn dedin, bir şey söyledi anlamadım bilmem ne. O yani alasmalık dedi, dedi gideceğim iyi akşamlar dedi. Bir şey demedi. Ee, erê, erê, erê. Ez bi ez belê belê ez hîn û ne gelekî mezin jî bûm û sal apê min xwest nizanim yanî wilo mesele dûvdirêj e zaten min jiyana xwe hemî di Ewkê de min gotiye min di bernameke zindî min çêkiriye şevbwêrk dûr de min behsa jiyana xwe hemîkî kiriye. Ez Niye? Niye dönüş yapmasınlar? Ha. Û ez çûm ez çûme gund sê sala vêca ez mam di gund de min destê xwe nav ava sar û germ de nekiribû ez qasî delalî û ez çûm bûm bûka apê xwe bi xwedê min zehmetî gelek gelek kişand ama Min zehmetî pir dît ya tu bikê û nekê yanî her însan ji ku zanim wek hevdu baş bûn ne xirab bûn ama dîse jî min zehmetî kişand lê belê ez sê sala dîse ez li gund mam lawikê min ê pêşî li wê derê çêbû pey re ez derketim ez hatime Nisêbînê ez başqe bûm keyfa min jiyana gunda re pir hat. Ez pir kêfxweş bûm. Keyfa min ji gundiya re jî hemî kat dihat. Hem yanî gundî jî hemî pismamê me bûn yanî em hemî ji bevikekî bûn meselen wilo jev wisa jev dûdirêj bûbûn. Ez mam yanî. Erê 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 Filîmê ê gund pir hene. Îşev bû dereng ez Heftiya werê bên bîra me ez ê meselê xwe yê gund jî ji we re hinekî bêjim bê min çi derbas kir çi derbas nekir meselê min ê gund pir in. Bi Xwedê min hemû îş kir. Min hemû îş jî li gund kir. Qet min nego na yanî min nego ez nakim min nekiriye ya vir de ya de min hîç xwe vir de wir de jî nekir. Keyfa min pir ji karê gund re jî dihat. Yanî wisa Jiyana gund, hewa wê, karê wê pir zehmet bû. Pir zehmet jî bû. Ema min kir. Na ema keyfa min gelkî bi rastî jiyana gunda keyfa min pir jê re dihat. Gundê me jî çawa bêjim ji ber ku em hemî pismamê hevdû bûn û qîz tê de pir bûn. Qîzê ciwan tê de pir bûn, hemî di emrê min de bûn. Wisa ew jî wek min gelkî ji min hez dikirin, min jî gelkî ji we hez dikir. Ya belê eynen wilo, eynen. Erê walla. Ê walla sağ ol canım. Sax be Gulşîn. Spas dikim. Wisa jiyana gunda bin xweş bû me gelkî bi hevdû re kêlîka dî ser xwarinê de jî me ser şîvê de jî dîsa behsa çîrok ne. Wisa goz diçim ciwantî û bi zaroktî çîrokê berê ez pir kêfxweş dibim. Ez gelkî dixwazim ku wisa ez biaxivim ser. Em dîsa me behsa jiyana gund kir kê hinkî. Ev heftiya were bêne bîra min, got hûn bêne bîra min ez ê jiyana xwe yî ku min di gund de derbas kirî me çawa derbas kir ez ê ji te re bêjim. Yanî bi rastî ew jiyan jî qet wek zaroktiya me, wek zaroktiya min e ku derbas bûyî bi xweşî. Bi xweşî zaroktiya min pir bi xweşî derbas bû. Yanî li gorî wê tarîxê û tunebûnê û wisa ê me bi xwe jiyana min gelkî xweş derbas bû. Eynî her sê salê min ê gund jî wisa bi min gelkî şêrîn û xweş bû. Yanî ez kêfxweş bûm. Ez gelkî jî pê kêfxweş bûm. Pir xweş bû wela. Xêr ku em ji bîr nekin, em ê heftiya werê hek tu jî bikeviyê belkî çend hevalê me tê de ne jî wela bere bêne bîra me. Ez ê hinkî behsa jiyana hingî kim ama pir xweş bû. Ez gelkî kêfxweş bûm bi wê jiyanê. Yanî îro ez dibêjim ku ew îmkan destê me de hebana ez ê vegeriya bana. Îşala qîza. Îşala dilxweşbûnî ji me hemûka re bibe behra me hemûka. Îşala. Keçê vê tu neçûyî metbexa rengî. Metbexa rengînê tu neçûyî te kêlika dê got ez çim tu xatir bi me xwestin tu dîsa vegere hey Quran destê te ji civatê nabê ne wilo. Erê erê te dî xatir bi min xwestin got ez ê çim destê ji civatê nabê rast e. Ê bere, bere ke Doğan'ın sesî gelekî spas malî ava gelek silava li hevala xwe jî bike. Ez tême çavê zarokê te. Gelekî spas. Ber carê ew jî tevlî me bibe di bêhnayê jî derkeve. Em dixwazin em hevdu nas bikin. Gelekî spas mala te jî ava di sax be. Tu neçûyî ne wilo? Quran tu neçûyî vegerihayê me zî ez jî wilo dikim carna. Keçê neçû neçû xatir xwestin jî me lêviya axaftina me. Heya ku me axaftin kir destê wê nema ji civatê bû dîsa vegeriya. Ew dê belkî dayê niha stran nabêje tişt nabike. Na na ê min zina strên em çû. Hek heftiya dî me haziriya xwe kir em ê tiştekî bêjin ji te re. Ya Rabbî ya Îlahî. Wela medbexa rengîn. Gundê we jî zehf xweş e. Bi xwedê gundê we heyat e. Dêrka Çiyayê Mazî min carekî dît, carekî min dît. Rast e. Erê walla. Erê bi Xwedê em ji her kesî re dirust in. Em ji her kesî re jî dirust in. Em saf in. Em ji însana hez dikin. Zikreşî dilê me de tune ye. Em misafirperwer in. Yanî em hij hevaltiyê wa pir dikin. Dilê me ji her kesî re vekiriye. Deriyê me ji her kesî re vekiriye lê belê xelk ne wek me ye. Vêca ez ji xwe re vê dibêjim ez. Yanî ez dibêjim ku em jî dev ji ve adetê xwe biqirin belkî bêhtir em serkevin. Em ev rehma me û ev însanetiya me ez dibêjim me didê erdê, bêhtir zerarê didê me. Ez dibêm ku hinkî ev ji me çûbane belkî bêhtir em serketibane. Nexwe ev tişt hemû bi ma re hene. Yanî em heta tu bê bes ji aliyê însanetiyê ve, ji aliyê hemî tiştî ve deriyê me ji her însana re vekiriye. Em em bêşans in. Ê temam e mazî dax mazî dax dêrika çi ye maz ê mazî dax jî ne direx dêrikê de ye. Îşallah hêviya me Xwedê em bê çi? Erê. Aynen. Min digot qey metbexa rengîn min digot qey dêrik û çiyayê masî ne bi hev dû ve ne. Dêrika çiyayê mazî dibêje. Yanî ez wê zanim. Nizanim. Wa mazî dax. Xwedê min digot qey gundê wa di rex hevdû de ye. Ha, na me mazî dax nedîtiye. Ez çûme Dêrikê, min digot qey mazî dax jî di ser wê re gundek hebû min digot qey ew a. Min digot qey ew mazî dax. Çê dibê. Çê dibê wela min nedîtiye. Ama ez dibêjim ew der jî pir xweş e. Wa! Ha, hemû kevir e? Ê nexwe şînayî û ew tê de tune ye. Şînayî, dar, darê çilo, heywan ew tê de nayêne xwedîkirin. Yanî ew gundê wisa xweş in. Hmm. Belê. Erê delîlê heye Instagrama min jî heye. Instagrama min eynî ev xwarina dayikê jî û Gulhat Demir. Navê min bi xwe ye. Lê belê min tiştkî ez di wê de niha yanî nizanim pêşerojê belkî ez tiştna bikim ema niha wisa zêde tiştek tune ye û çend xwarinê xwe ew wilo min avêtiye de. Ha. Erê dikarê min li wir li wir jî bişopînê. Gulhat Demir binivîse. Di wê derkevê ji xwe vekiriye ew kam. Yani ne hewceyt îstekê wa ji min re bişiyênê daxwaziyê. Ê walla gelekî spas. Malî ava. Ya serkeftina me ev e yani li qenalê xwedî derkevin, guhdar bikin û pir şîrove ûn carê bikin yanî yorima ûn bikin, ûn biecibênin, ûn qeyd bikin, qeyd jî feyde didê qenalê. Yanî ev e serkeftina me ev e çiqa wextê ku berfireh bibê abonê me çê bibin. Yanî wisa xweş e xwedê ûn qenalê guhdar bikin, xwedê ûn yoruma bikin wisa ji me re dibine pişt yanî. Em kêfxweş dibin. Ya. Ev e tişta ku ûn jî ji me re bikin ev e. Em jî ji xwe ji bo ji bo vê yekê dikin em dibê bera ev xwarinê me bimênin di pêşerojê ji bo va zarokê me yî piçûçik wextekî zanibin meselen geleneka wa xwarinê wa yî berê tiştê ku berê însana dikirin çi bû zehmetiyê berê çi bûn ê niha çi bûn xwarinê me yî berê çi bûn yanî wextekî zeman çiqa bûr de diçê ev tiştê berê hemî dirabin hêdî hêdî. Zemanê ê dîse wê vegere. Wê vegere zemankî dîse eynî weke zemanê berê lê belê ke heya werê. Ew jî pişt çend salkî dî wê dîse zeman vegere hê wek berê. Wek berê berê, zemanê berê berê bê çawa me lampa pêk bi kar bav û kalê me nema me erê me lampa dîtina. Lê belê çira Lampa, ev zehmetiyê berê bê berê me çi dikirin, ev elektronîk falan ev tişt mişt hemîkê rabin dîsa. Wextekî ev cerê eletrîk ew wextê ku herê xelas bibe wek zemanê berê vegere yanî ku em dîsa ser tifika ji xwe em nagihine wî emrî ê weke min ama ûnê bînin yanî îşê Xwedê ye em nizanin lê Li gorî emrê xwe em dibêjin. Ûn ê bînin. Ev ciwanê me hemî wê bînin înşallah. Pêşî hemike vekirî bê. Û here oxir bê medbexa rengî. Ê bimêne. Oxir bi ji te re lê em hew me dî carekî dîsa serê te derket di vir de. Te dîsa Ya Rabbî ya Îlahî. Gelekî spas, gelekî spas. Malî ava. Sax bê. Ji we hemû kara spas dikim. Mala we tev de ava bê. Erê. Û piştî ku we girt jî ez dixwazim ku dîsa ûn yorumê xwe wa bikin hinkî ji ber ku ev qenalê min e zindî ku dimênin ew dimênine bê yorum. Ev hevalê me yî ku niha abone ne hemî gerek piştre jî yorumê xwe wa bikin. Baş e yanî çiqa yorum bibin werê guhdarkirin, werê qeydkirin, werê ecibandin ji bo qenalê me wilqasî baş e yanî. Ew feyde didê hem saet çêdibin, hem guhdarî tê kirin, hem yorum, hem qeyd ew ji bo qenala xurt dibin ji bo ku ew qenal werine pêş hinkî. Gelekî spas. Ti hêl virî? Min digot qey tu çûyî. Heval Jîlan. Sax bê qîzam rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî mê. Bimêne di xweşiyê de. Walla min digot qey tu çûye hê. Gelekî spas ji bo hemûka mala û hemûka ava. Û bimêne di xweşiyê de em gelekî kêfxweş in. Û her Xwedê ti bela û ti tifeqa nedê yanî roja lehdê saet 7:30 em ê qenalê wisa ez elmî me sihûtê nema sebra min tê ez Sebra min jî nema tê bi Xwedê got ez bês çênakim. Xwedê yanî ti înşallah nexweşî falan çênebê, tiştek çênebê piskirêk. Bernama xwe me dewam bikin. Xwedê nekî Xwedê got tiştek çênebê înşallah. Gelekî spas malî eva. Sax bê. Rehmet lê bavê we. Xwedê ji we razî bê ku we min guhdar kirin. Ez tême çavê we hemûka û bimêne di xweşiyê de û yorumê xwe ji bîr nekin. Gulşîn xanim sen de unutma hîç. Benî unutuyorsun. Yorum yapmıyorsun. Anladın mı değil mi? Zirda ne tê dê bim bikenê. Zirda digo xeltîkê ez Tirkiye te mirim çiqa Tirkiye te xweş e. Em çawa bikin bi Xwedê em wilqasî ema dîsa jî ji tunebûnî çêtir e ne wilo? Gelekî spas ez we hemûka himêz dikim silavê min li we hemûka hene ûn jî gelek silavê silavê me li malbata xwe malbatê xwe hemûka bikin û sême çavê we û zarokê we û bimêne di xweşiyê de û şeva we bimêne xweş. Zarokê we jî maç dikim. Gelekî spas. Mala we ava. Şev baş.